Gunehê min min xilas ke ey Xuda. Nema ez kanim bêjim li dinyê. Ji gunehê min min xilas ke ey Xuda. Nema ez kanim bêjim li dinyê. Gunehêm pir bû ez westiyabûm. Barê min giran bû ey Xuda. Gunehêm pir bû ez westiyabûm. Barê min giran bû ey Xuda. Zindana tariyê de ez dijîm. Dema ez dibînim ronahî. Zindana tariyê de ez dijîm. Nema ez dibînim ronahî. Çavê min veke, min sax bike, nazad bike ey Xuda. Çavê min veke, min sax bike, nazad bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiya. Ez têm ba te ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiya. Ez têm ba te ey Xuda. Barê min rake, min qenc bike, paqij bike ey Xuda. Warê min rake, min qenc bike, paqij bike ey Xuda. Te got werin ba min hemî westiyayî û bargiran, vehesî li ba min e. Em tên ba te ey Xudan, em tên ba te ey Xudan. Şikir navê Xwedê, xwişk û birayê min, ku îro dîsa Xwedan mecalek da, em bên mala Xwedê, em bên civîna Xwedê, kî derê ku cimeta Xwedê dicive, em tevî hevdu şikiriyê bidine Xwedê. Eva ram ji Xwedê ye ne ji mêriv e. Ku îro ez tu ve em hatine xebera Xwedê dibihên, eva ne ji me ye. Eva ew ye ke çawa Petrûs gote Îsa Xudan, serê çiyê. Got Xudan hê qenc e em li vir bimînin. Em sê holika çêkin, yekê te ra, yekê Îlyas ra, yekê jî Mûsa ra. Îro Xwedênas me da girtî em têkevine hezûriya Xwedê. Gava meriv dikeve nava hezûriya Xwedê îda mêriv nabîne tenê Xudan Îsa dibîne xwişk birayê min e şîrin. Ez ê tevî hevdu em ê tevî hevdu ez ê neka cîkî bixûnim û em ê duakî bikin pê dua bavê me yê ezmana em ê civata xwe dest pê kin. Dixûnim nema Romiya serê diha xebera hevda de xwişk birayê min. Em dîna xwe bidine ka çi dibêje. Awa bawerî ji bihîstinê tê û bîstin jî ji gotinê bona Mesî. Baweriya ku îro ez divem dibihên bawerî ku nava me de mezin dibe, ewa ji bîstinê tê. Ev çi ku îro ez diva dibihên, ew bîstinê jî bona Mesî. Ev yek li me ber Xwedê rûspî dike xwişk birayê min e şîrin. Ev yek li ber Xwedê wê me bide rûspîkirinê roja kutasiyê. Ez dixwazim em tevî hevdu naka duakî bikin. Em dilê xwe ene nekin, dilê xwe bîne ber Xwedê, çimkî yê dila ene nedike li vir hazir e û dilê her kesî li ber Xweda ne xwişk birayê min e şîrin. Em dua bikin, dilê xwe bîne ber Xwedê û têkevine hizûriya wî bîna Petrûs. Em bêjin em sê holika çêkin, yek te re, yek Êlyas re, yek jî Mûsa re. Em nexwazin cihê başqa de herin, em tevê nava tenê nava hizûriya Xwedan de bimînin. Amîn. Em dua bikin. Bavê me yê ezmana Îsayê Nûranî, em li ber te tevî xwişk û bira Xwedan em dilê xwe vedikin, Xwedê min ê ezmana. Çimkî yê dila enene dike tu zanî her tiştî, tiştek tune ku ji te veşartî bimîne. Ber çavê te li her tişt vekiriye Xwedê min ê ezmana. Qewatê bide Xwedan, wekî van rojê axiriyê de, vî zemanê xirab de Xwedayê min ê ezmana, em te re amin bimînin Xwedan. Em te û xebera te re amin bimînin heta kutasiyê Xwedayê min. Wekî baweriya xwe xayî kin, ew riya pêşiya xwe biqedînin û hêviya te bin ku kofî tu daynî serê me her kesî Xwedê min ê şîrin. Qewatê bide Xwedan ev xebera baweriyê bira nava dilê me de bigije, mezin be, ber bide Xwedan, wekî kêrhatî be bona bihîst bona gudhara Xwedayê min ê ezmana. Mala te ava be çimkî eva ne ji me ye, eva ne ji însên e ku îro hatiye ber me, hatiye mala te, eva ji te ye. Te em kişandine pêsîra xwe, te em xwe re kirine kur û qîz, Xwedayê min ê şîrin, em dişêkirînin. Ev baweriya ku nava me de bira mezin be pê xebera te Xwedan, bibe baxekî mezin, wekî Xwedan teyre dêt ezmana, bên xwe re ser hêlînê çêkin Xwedayê min ê şîrin. Mala te ava be, em dil û ra bi dil û bi dil temamiya dilê xwe razîbûnê didine te, şikiriyê didine te, bira tu tevî me bî, bira destê te tevî me be, Bira xebera te tevî me be, Xwedayê min ê şîrin em nava rûmeta te de bin, Bav û Kur Rehê Pîroz. Amîn. Bavê me yê esmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, çawa esmana isa li ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nede ceribandinê ji yê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetê. Amîn. Em dîsa guh bidine xeberê Xwedê xwişk-birayê min e şîrin ku gotinê Mesî me re hene. Her me yekî re Xwedê xeber dide û gotinê wî me re hene. Kîngê em guhê xwe bidine ser gotinêd wî xwişk-birayê min e şîrin. Û gotinêd wî gelekî giran nînin. Gotinêd wî jiyana heta hetayê ne xwişk-birayê min e şîrin. Ku em îro hatine mala Xwedê, dilê xwe ene nekin, ji me her kes em dilê xwe ene nekin. Eyantî, nama eyantî Yuhanayê birê me serê sisya xebera diha da xebereka ha dibêje. Ez dixwazim ewî cî em tevî hevdu binêrin, tevî xwişk birayê xwe gudarê delal ku îro çika çi dibêje kitêba pîroz me re. Nama eyantî serê sisya xebera diha. Xebereke gelekî qenc e ku min û te re dibêje, Te ku temiya min xayî kir û sebir kir, ez ê jî te ji wî wextê ceribandinê xayî kim, ya ku wê bê serê temamiya dinyayê ku binaliyêt li rûyê dinê biceribîne. Divênî xebera Xwedê, Xwedê nasa ra, min ra dibêje, te ra dibêje. Te ku temiya min xayî kir û sebir kir, ez ê jî te ji wî wextê ceribandinê xayî kim. Wekî sane Xwedê tevî meriya ça dikeve, ça qanûnekê girê dide, ça xeber dide tevî min û tevî te, divê te ku temiya min xayî kir, ez ê jî te xayî kim. Tu dixwazî kî derê bî? Serê dinê kîjan şeherî, kîjan bajarî de tu bimînî xwişk birayê min e şîrin. Xebera Xwedê min û te re dibêje, divê temiya min wekî tu xayikî, ez ê jî te xayikim. Wî wextê ceribandinê xayikim, ya ku wê bê serê temamiya dinyayê, ku bineliyê li rûyê dinê biceribîne. Wek se me heye ceribandinek, wekî Xwedê me haş vê yekê heye. Îsayê Nûranî haş vê yekê heye. Nema dudu Korintî serê 13 xebera duda de hat dibêje, xwişk birayê min e şîrin, xeberê Xwedê ma ser nayê gotinê. Dilê me her kesî Xwedê dixwaze dilê me keve ku em îro xwe biceribînin, xwe ene nekin. Hûn dilê xwe biceribînin û dîna xwe bidinê ka hûn nava baweriyê de ne. Ka hûn nava baweriyê de ne. Bona wê yekê xebera Xwedê ça hêja ku me xwend got hemiyê min xay kin, ez ê jî te xay kim. Xeberê min xay kin, ez ê jî te xay kim. Bona vê yekê jî Pawlosê şandî nama Korintîya dida serê 13 xebera pênca diha dibêje, Hûn dilê xwe biceribînin û dîna xwe bidinê ka hûn nava baweriyê de ne. Wekî sene xebera Xwedê haş dilê me heye xwişk birayê min e şîrin. Xebera Xwedê Haş însên heye wekî meriv dikare dilê xwe biceribîne. Ew yek destê însên de ye. Tu kes haş dilê te tune. Xêncî Xwedê û xêncî te. Bona wê yekê Xwedê dixwaze wekî îro ez û tu em ê dilê xwe biceribînin. Ka em nava baweriyê de ne. Ka em temiyê Xwedê xayî dikin. Dixwazî kî derê jî bijî xwişk birayê min e şîrîn. Îro xebera Xwedê tê danasînkirinê. Wekî em îro dilê xwe vekin, xebera Xwedê têkeve nava dilê me û nava dilê dilê me wê ene neke. Ça nivîsar e. Kitêbê de nivîsar e serê çara xebera dozda de Îbraniya, nama Îbraniya de. Nama Îbraniya de xebereke ha nivîsar e. Xebera Xwedê sax û zor e. Aha, ez ewî cî bixwînim wekî me re hê eyan be. Xebera Xwedê sax û zor e û ji her şûrê dudevî biratir e, ku derbazî heta navbera ruh û can û hest û mejû dibe. Nêt û fikrê dila jî enene dike. Xebera Xwedê fikrê dilê însên enene dike. Bona wê yekê jî Pawlosê şandî dibêje dilê xwe biceribînin ka tu hûn nava baweriyê de ne yan na. Te ku temiya min xay kir, ez ê jî te xay kimî wî wextê ceribandinê ya ku wê bê serê temamiya dinyayê wekî bineliyê li ser rûyê dinê biceribîne xwişk birayê min e şîrin. Bona vê yekê Pawlo Îsayê Nûranî kurê Xwedê mizginiya Metha serê pênca de ha dibêje xwişk birayê min e şîrin. Ha xebera Xwedê di vê ha me hîn dike. Xebera serê pênca xebera 78. Xazî li dilrema, çimkî ew ê remê bibînin. Xazî li dilpaqija, çimkî em ê ew ê Xwedê bibînin. Xazî li dilpaqija, çimkî ew ê Xwedê bibînin. Xwedan îro derbê datîne ser dilê însên. Ev ku îro tê xeberdanê, tê gotinê. Xwedan dixwaze wekî em ser dilê xwe xebatê bibin, dilê xwe bînine ber Xwedê ça rengên, ça neynikek wekî em xwe neynikê de reng û rûyê xwe dibînin, sûretê xwe dibînin. Xwedê dixwaze ku em pê xebera wî em dilê xwe bibînin ka em baweriyê de ne yan na xwişk birayê min e şîrin. Çimkî divê yê ku dil dil çimkî hat vêje xazî li dilrema çimkî ew ê remê bibînin, xazî li dilpaqija çimkî ew ê Xwedê bibînin. Ay Xwedê dixwaze wekî em îro dilê xwe temiz kin, paqij kin pê xebera Xwedê. Çimkî xebera Xwedê mîna avê zelal e ku gava dikişe wira tiştekî qirêj, tiştekî ça dibêje şêlû wira de namîne. Xwedê dixwaze xebera wî nava me de bikişe wekî dilê me temiz be. Gava dilê însên temiz bû wî çaxî meriv dikare Xwedê bivîne xwişk birayê min e şîrin. Meriv bêyî xebera Xwedê nikare ber Xwedê bisekine. Însan bêyî bêyî xandin, bêyî xarin ça nivîsar e. Divê min xeberê te dît û xar. Xeberê Xwedê gava te xar ew xeber nava te de wê bikişe wê bîna avê zelal bikişe û dilê te wê temiz ke paqij ke. Çiqa tiştê qirêj hene nava dilê însên de xebera Xwedê dikare wan yeka temiz û paqij ke xwişk birayê min e şîrin. Paşê meriv wî çaxî dikare Xwedê bivîne. Ne ku li ezmana Xwedê bivînî, ay li ser vê dinê Xwedê bivînî. Ne ku wira, meriv pêşî vira tevî Xwedê, hileqetiya wî tevî Xwedê hebe. Bona wê yekê, sava wê yekê divê ça ça Bartêmiyo got, Çavê min divînin. Bartêmiyoyê kor devê rê bû, Îsayê Nûranî hat kêleke wî re derbas bû, destê xwe çavê wî xist û got, Ez divînim. Xwedan dixwaze ku îro em îro bivînin. Ser vê dinê ku em îro dijîn, em îro bivînin. bikin, paşê wê Xwedê me hêjayî wê yekê ke xwişk birayê min eşîrin. Gelek îro dibêjin Padşatiya Xwedê, Padşatiya Xwedê, Padşatiya Xwedê ser vê dinê ye, Padşatiya Xwedê nava me de ye. Padşatiya Xwedê dûr nîne xwişk birayê min eşîrin. Padşatiya Xwedê nava me de ye û tu tişt Tu tiştê qirêj, tu tiştê heram, tu tiştê pîs wê nekevine Padşatiya Xwedê. Nava me de awa gotî. Xwedê dixwaze em dilê xwe temiz kin. Wekî kêleka dilê me, çimkî kursiya dilê me gere Xudan gere ser ser dilê me rûnê, ser kursiya dilê me rûnê xwişk birayê min e şîrin. Bona wê yekê ji me her kes em xwe ene nekin mida girtî ku em nava baweriyê de ne yan na em dilê xwe bicêribînin xwişk birano çimkî me re hatiye dayînê ku em bikaribin dilê xwe bicêribînin. Aqûbê birê me, Nama Aqûb serê çara, xebera hefta heyşta de dixwazim bixwînim, dîsa birayê me me teglîfê wê yekê dike ku em dilê xwe biceribînin xwişk birano. Nama Aqûb serê çara, xebera hefta û heyşta de em ê bixwînin. Birayê me bi xeberê gelekî delal îro me teglîf dike ku em îro guh bidin ewan gotinê Xwedê. Aha dibêje, Ewa ber Xwedê şikestî bin, miqamîl miqabîlê mîrê cin bisekinin û ew ê ji we bireve. Ber Xwedê şikestî bin, miqabîlê mîrê cin bisekinin û ew ê ji we bireve. Xa li Xwedê bigirin. Xwedê jî wê xa li we bigire. Destê xwe bişon gunekarno, dilê xwe paqij paqij kin, dudilîno. Xebera Xwedê îro me teklîf dike ku em îro xwe li Xwedê bigirin. Miqabîlê mîrê cin bisekinin çimkî ew dijminê me ye. Çimkî ew dijminê me ye û dinê de digere ça Petrûsê birayê me divêje, divê mîrê cin dijminê me ne yarê we. Digere ka kî hûfê xwe ke mîna şêr. Ber wî pê baweriyê bisekinin ev baweriya ku îro min û te re tê gotinê xwişk birano. Em pê xwe, însan pê xwe nikare miqabîlê wî bisekine. Heger xebera baweriyê, awa gotî xebera Xwedê nava dilê min de tune be, em xebera Xwedê çawa şûr hilnedine destê xwe, bêyî xebera Xwedê em nikarin miqabîlê wî bisekinin. Tenê pê Xwedan e qewa serketin. Tenê Xwedan dikare qewatê bide ku em serkevin û ber rûmeta Xwedê bisekinin. Û em bêjin Xwedayo ez hazir im, were pey bûka xwe. Civîn îro bûka Xwedê ye xwişk birayê min e şîrin ji me her kes. Em îro xwe hazir kir. Çawa hiviya yekî, çawa yek hiviya zavê disekine, çawa bûk hiviya zavê ye, xwe hazir dike, xwe ser xwe kincê xwe xwe dike, hiviya zavê sekiniye. Esa jî Xwedan dixwaze ji me her kes em îro xwe hazir kin û hiviya zavê bisekinin. Bona wê yekê xebera Xwedê hat dibêje, Binelin û şîn û girî bin. Ker bira kenê we bibe şîn û eşqa we jî keder. Dilê xwe dilê destê xwe bişon gunekarno, dilê xwe paqij kin dudilîno. Ev yek tenê Xwedê dikare qewatê bide, însan bi xwe nikare xwişk birayê min e şîrin. Xwedê dixwaze Xwedê dixwaze wekî em îro ser dilê xwe xebatê bibin. Gelek ha disekinin dibêjin. Lê divê ev zarê min dibêje dilê min de tiştekî dilê min de tiştekî xirab tune bû. Na, dilê te de çi heye devê meriya wê yekê dibêje xwişk birano. Çimkî dev zêdeya dil de çi dilê te de heye dev zêdeya wê yekê dibêje. Xwedan dixwaze em dilê xwe bişon, dilê xwe temiz kin pê xebera Xwedê, dilê xwe bînine ber xebera Xwedê ku Xwedan Pê xebera xwe dilê me temiz ke û paqij ke. Bona wê yekê Pawlosê şandî dibêje, Min baweriya xwe xayî kir, min riya xwe qedand, min re miha ye ku ew ji aliyê Xwedan de ew kofiya ku min re hatiye hazirkirinê, wekî ez wê kofiyê war bim xwişk birayê min eşîrin. Xwedênasî îro ne çetin e. Xwedênasî îro gelekî rehet e. Xwedênasî îro bona wan meriva gelekî rehet e. Yê ku xemê xwe dane Xwedan, yê ku bi xemê xwe dane Xwedan çawa Îsayê Nûranî Serê 11 mizginiya Meta serê 11 de dibêje ha dibêje divê werine cem min hemûyê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Xebera 25 de ha dibêje Werine cem min hemûyê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin çimkî ez şikestî me û dilmilehîm im hûn ê xwe re rehetiyê bibînin. Xwedênasî gelekî hêsa ye. Gelek meriva re xwedênasî çetin e xwişk birayê min e şîrin. Çimkî gelek pê barê xwe, awa gotî pê mêşokê xwe piştkirî, tu pişta wan tên û pê wî barî jî paş de diçin. Bona wan meriva Xwedênasî gelekî çetin e. Lê Xwedan îro dixwaze ku îro ew barê me he, ew barê. Însên li pişta me ye. Em bên mala Xwedê. Îsa divê werine cem min û ji min hîn bin. Barê min hildine ser xwe. Barê min hildine ser xwe. Bona wan meriva Xwedênasî gelekî hêsa ye xwişk birayê min e şîrin. Lê awa gotî gelek îro xebera xwe geleka îro xeb gotinê Xwedê bîstine. Xeberê Xwedê bîstine û ji Xwedê dûr ketine. Ez bar dikim nava we de, nava te de. Gava tu îro dibihê xwişka min û yan birayê min. Nava te de rehetî tune. Gava tu dûrê Xwedê ketî. Tu dûrê Xwedê ketî te Xwedê qebûl kiriye. Peyo yekî re tu dûrê Xwedê ketî nava te de rehetî tune. Xwedê te teglîf dike wek îro xebera wî bixwînî, wek îro xwe li Xwedê bigirî çi hate gotinê, wê Xwedê jî xwe li te bigire. Em aha tevî hev do bêne sîlehekirinê. Nêzîkê Xwedê bin, Xwedê jî wê nêzîkê me be. Miqabîlê wî bisekinin, mîrê cin wê ewê ji me birebe. Em tevî hev do ser vê fikirê bin, bira rûmet Xwedê rabe. Amîn. Em dua bikin xwişk birayê min e şîrin. Şikir be navê te Xwedayê min. Rûmeta te de gelekî hes şîrin e. Hizûriya te gelekî şîrin e Xwedan. Qewatê bide ku îro me bihîstiye, ku îro xwişka min ya birayê min, me gotinê te bihîstine em te re amin bimînin. Em nêzîkê te bin Xwedan. Em nêzîkê te bin xwe li te bigirin. Te jî xwe li me bigirî Xwedan. Şikir be navê te. Tu alîkariyê her xwişkeka min û her birakî min bike. Ku îro dûrî te ketine jî, tu gazî wan ke jî, bîne te ka nava kerê xwe, bira bibe kerek li ber şivan. Tu şivanê me yî qencî Xwedayê min. Tu bona me xem dikî Xwedan. Yekî mîna te tune Xwedan ku emrê xwe ber me ve bida. Yekî mîna te tune Xwedan ku bona me xem bike. Tu qencî, şivanê qencî, te emrê xwe da bona pezê xwe Xwedan. Şikir navê te. Amîn. Ez dixwazim tevî te bim Xayê min şîrin îsa Cenetek pîroz wir bim Bistirêm te raza Bê te emrê min pûç e Bê te lezzet tune Bê te ez birîndar im Bê cî û bê wer im Bê te emrê min pûç e Bê te lezzet tune Bê te ez birîndar im Bê cî û bê wer im Were remê min îcar Xayê min şîrin îsa Xilas ke ji destê neyar Bijîm serbest azad Dilê min zar e zar e Ez ê mamê bêçare Rihim bê te nikare Îsa zû bike were Dilê min zar e zar e Ez ê mamê bêçare Rihim bê te nikare Îsa zû bike were. Şikir te re Xwedê min, Afû kir te gunê min, Te ew neanî bîra min û hatî hewara min. Ceza kişand bona min, Canê xwe da bona min, Xwîna te. Edlayî xwişk birayê me yê delal, şikir ji navê Xwedan re bona rem û kerema wî ku ew hindava me de da kifşkirinê biharî da me wekî em Îsa dilê xwe de qebûl kin, bihar bikin, wekî Îsa Mesîhê Xwedê ye navê wî pîroz be xwişk birano. Ez dixwazim çend car ji xebera pîroz bixwînim xwişk birano, ji kitêba pîroz bixwînim çika xebera Xwedê Çi me re dibêje? Em gudariya xebera Xwedê bikin, belkî xebera Xwedê me re bibe mecala jiyînê, navî pîroz be xwişk-birana. Nema Yuhanna da serê 80 xebera 23 de ha dibêje. Îsa wana re got, Hûn ji jêrê ne, ez ji jorê me. Hûn ji vê dinyayê ne, lê ez ne ji vê dinyayê me. Bona vê yekê min we re got ku hûn ê nava gunê xwe de bimirin heger hûn bar nekin ku ez ew im. Hûn ê nava gunê xwe de bimirin. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano, xebera Xwedê dibêje wekî em bar nekin ku Îsa ew e, ha Mesîhê Xwedê ye, ew şandiyê Xwedê ye, xwişk birano divê hûn ê nava kunê xwe de bimirin, bimînin û bimirin. Ha Îsa hat bû mecala bihariyê, divê herke hûn bar nekin. Ha dixwaze wekî em bar bikin. Qebûl kin wekî Îsa Mesîhê Xwedê ye. A weke em îro Xwedê bar bikin lê Îsa qebûl nekin xwişk-birano. Me re nava mecala biharbûnê, me re nava mecala xilasbûnê. Em ê nava kunê xwe de bimînin. Çimkî Xwedê divê Îsa dinya hez kir wekî kurê xwe tayê tenê şand. Kurê xwe şand. Got kê wî bar bike, ew nemire lê emrê herheyê bistîne. Aha bihariya xwe Îsayê nûranî bîne wekî nemire lê emrê herheyê bistîne. Îsa orta bav Xwedê û însan de bû mecala jiyînê, mecala biharbûnê. Pê Îsa tenê Xwedê bawermenda qebûl ke û bexşandinê jiyînê wan re pêşkêş ke. Navê Xwedan pîroz be xwişk birayê me yê delal, şikir ji navê wî re. Nema Yohana de serê 80 rêza niha de rêza 12 de dibêje. Îsa dîsa tevî wana xeber da û got, Ez im ronaya dinyayê. Ew ê ku pey min bê wê tu car tariyê de negere, lê wê ronaya wî ye jiyînê hebe. Şikir ji navê Xudan re xwişk birano. Xebera Xwedê divê ez im ronaya dinyayê. Ha em fehm dikin wekî bê Îsa dinya tariyê de bû. Bê Îsa bende tariyê de bû. Dilê benda tariyê de bû. Lê Xwedê didît wekî bende tariyê de ye. Xwedê didît wekî jiyîna benda tune. Û gunê Xwedê benda însan, însan hat xwişk birana kurê xwe tayê tenê şand wekî Îsa bibe mecala ronayê, mecala jiyînê. Ez im ronaya dinyayê, ew ê ku pey min bê wê tu car tariyê de negere lê wê ronaya wî ye jiyînê hebe. Divê ew ê ku pey min bê. Xwişk birana, îro Xwedê gays dike wekî em pey wî, pey xebera wî herin. Aysin kes em wî bar bikin, qebûl kin dilê xwe de, gazî navê wî kin, ber navê wî tabin, em bêjin Îsa Xwedan, tu yî xilaskar û padşayê min. Ez bar dikim û te qebûl dikim dilê xwe de Xwedan. Û ez bar dikim wekî tu dibî mecala ronayê sava min, mecala jiyînê. Ez bar dikim wekî Xudan gunê min ber bexşa navê te yî pîroz dikeve, ber bexşa xûna te ye pîroz dikeve. Xwişk birano, şikir ji navê Xudan re wekî Xwedê hat bû me re rêberî xwişk birano. Ez ew ê ku pey min bê wê tu car tariyê de negere. Nema jî îro me bar kir. Û dilê xwe de qebûl kir xwişk birano, wekî kê divê ew ê ku pey min bê wê tu car tariyê de negere. Wekî em ji tariyê derbazî nava ronayê bin, nava ronaya Xwedê. Divê Xwedê ronayîke hijmekarî ye. Şikir ji navê Xwedan re xwişk birano, wekî Xwedê îro me re bûye mecala ronayê, mecala emir, mecala jiyînê. Navê wî pîroz be. Îro Xwedê dixwaze xwişk birayê me wekî ez tu vem dilê xwe vekin, gazî navê wî kin, dilê xwe de cî bidin. Emrê xwe de cî bidine Xwedan, mala xwe de cî bidine Xwedan. Gazî navê wî kin, wî qebûl kin, ça xwe re xilaskar û padişa navê wî pîroz be xwişk birano. Di vê tengasiya xwe de hûn ê gazî navê min kin, ez ê bême hewara we xwişka min, birayê min. Herke îro ev nexweşiya hanê ser topa dinyayê jî bela bûye, tirs ketiye dilê te, xof ketiye dilê te yan dilê min xwişk birano. Herke em bihariya xwe navê Îsa bînin, em gazî wî kin xwişk birano divê Tu nava tehriyê de namînî lê tê ji tehriyê derbazî ronayê bî. Ew ê ku pey min bê wê tu car tehriyê de negere lê wê ronaya wî ye jiyînê hebe. Ha Xwedê te nav ronaya xwe de xwe ke, nava rehm û kerema xwe de xwe ke vî emrî de vê nexweşiyê vê mecalê de te derbaz ke xwişk-biran û navê wî pîroz be çimkî idî em xwe re piştovan Xwedan Dijbêrên ku gazî navê wî dikin keke û bibe me re piştovan û rêber. Şikir be ji navê wî re xwişk-birano. Xebera Xudan de ha dibêje. Yuhana serê pêşî rêza çara de dibêje, Kanya kanya jiyînê ew bû û jiyîn jî ronaya meriva bû. Ronayî taristaniyê taristaniyê de şewq taristaniyê de şewq dide û taristanî pê nikare. Şikir ji navê Xudan re xwişk birana. Divê ronayî taristaniyê de şewq dide û taristanî pê nikare. Navê wî pîroz e. Divê kanya jiyînê ew bû û jiyîn jî ronaya meriva bû. Ha Îsa hat bû kanya jiyînê. Jiyîn ij wî ye, emir ij wî ye. Wekî tu ji wê kaniyê avê vexwî, jiyîna te ya heta hetayê wê hebe. Navê wî pîroz be xwişk birano. Îro gazî navê Xudan ke, xwişka min, birayê min. Bê Xudan, ez derê dilê xwe bona te vedikim. Reca dikim tu bidî xatirê navê xwe. Bira nava dilê min de, nava emrê min de, mala min de ciyê te hebe. Kerem ke. Tu têkeve mala min. Kerem ke were nav emrê min. Rehma xwe min jî bike. Rehî çavê min veke. Bihariyê bide min Xudan. Ku ez jî karibim te qebûl kim dilê xwe de çaxa ra xilaskar û padşa. Min re bibe ew kaniya jiyînê. Bira ew pê ronaya te ew taristaniya nava min de bela be. Şikir be ji navê Xudan re xwişk birano. Xebera Xwedê de ha dibêje, rêza 12 de dibêje, Lê ew ê ku ew qebûl kirin û bihariya xwe navê wî anîn. Xwişk birano divê ew ê ku ew qebûl kirin û bihariya xwe navê wî anîn, navê wî pîroz be. Ewî da ku heqiya wan hebe, bibin zarê Xwedê. Şikir ji navê Xwedê re. Divê xwişk birano. Lê ew ê ku ew qebûl kirin û bihariya xwe navê wî anîn, îro Xwedê dixwaze wekî em wî qebûl kin û bihariya xwe navê wî bînin. Xwişk birano divê çi feyde heker tu temamiya dinyayê xwe re qazinc kî lê emrê xwe inda kî. Tu kes naxwaze bimire, her kes dixwaze Jiyîna wî hebe, jiyîna heta hetayê hebe. Balê wekî jiyîna heta hetayê tune be lê balê emrê dirêj derbas ke lê Îsa hat wekî jiyîna heta hetayê bide xwişk birano. Meriv bar ke hazir e hemû hebûka xwe malê xwe malê dinê bide wekî emrê xwe xilas ke lê xwişk birano em zanin wekî pê malê dinyayê Meriv nikare emrê xwe xilas ke. Pê hebûka xwe, pê heşê xwe, pê aqilê xwe, pê zanebûna xwe, pê qewata xwe merî nikare emrê xwe xilas ke. Tê wede wekî pirs hene wekî ewa ji qewata meriya der in. Destê meriya tişte nayê wekî bike xwişk birano. Lê gava tu bihariya xwe navê Xwedê bînî xwişk birano. Xwedê rem û kerema xwe te bike. Divê ewî da ku heqiya. wan hebe, bibine zarê Xwedê. Xwişk-birano Xwedê heq e, em neheq in. Xwedê sava yê neheq hate ser dinê, yê heq sava yê neheq hat. Û hat wekî bibe mecala heqiya yê neheq, mecala emr, jiyînê. Ew hat sava min û te bibe mecala jiyînê xwişk-birano. Aha ew neheqiya me wekî hebe çimkî wextekî me Xwedê nas nekiriye, me ça xwestiye isa Em jî tine. Lê gava Îsa hat, xebera wî hat, xwişk-birano me ew qebûl kir, bihariya xwe navê wî anî xwişk-birano. Ewî biharî da me bi destê xebera xwe xwişk-birano me dît wekî em neheq in. Me dît wekî em gunehkar in. Me dît wekî em hewcî ne wekî Neheqiya me me re bê bexşandinê, gunê me me re bê bexşandinê. Me gazî navê Xudan kir, me got Xudan tu bidî xatirê navê xwe, rem û kerema xwe me bike. Riya me de tevî me ve miqatiyê me bike. Şixla yê xirab ji riya me betal ke, piştovantiyê rêbertiyê me bike Xudan, wekî em riya te de bin, xebera te de bin, navê te pîroz be. Xayê min î şîrin. A me gazî navê Xwedê kir xwişk-birano wekî Xwedê me re bibe mecala jînê. Xwedan hat wekî tehriyê bela ke. Xwedan hat wekî neheqtiya te, te re neheqtî ney hesabê, lê tu ber bexşa navê wî kevî, yê neheq xwişk-birano bibe heq. Pê navê Îsa Xwedan pê xûna wî ye pîroz, navê wî pîroz be. Xwişk-birano me tiştekî qenc nekiriye. Me tiştekî baş nekiriye, wekî Xwedê bona wê yekê rehma xwe hindavî me de da kifşkirinê. Lê çimkî em neheq bûn, em gunehkar bûn, gunê Xwedê me hat û dilê wî ser me şewitî. Nama jî ew îro hat xûsk-biran û derê dilê min û te dixe. Herke îro ez tivem dilê xwe bona Îsayê nûranî vekin, gazî navê wî kin, ew ê rehm û kerema xwe min û te bike, ew ê rêberî emrê min û te bike, şikir ji navê wî re ve xwişk-birayê me yî delal. Îro Xwedê naxwaze tu kes gunê xwe de bimîne, Xwedê naxwaze tu kes neheqiya xwe de bimîne, Xwedê naxwaze tu kes tehriyê de bimîne. Îro herke. Biharmend ve yan ne bihar ve Xwedê sava neheqa jî sava ne bihara hatiye xwişk birano wekî bibe mecala jiyînê bibe mecala heqiyê bibe mecala ronayê navê wî pîroz be xwişk birayê min herke tu îro bar bikî tu îro qebûl kî tu îro gazê navê wî kî xwişk birano Xwedê rehma xwe te îro bike. Xwedê îro heqiya neheqiya te têke heqî pê navê xwe. Xwedê îro wê ew taristaniya nava min û te bela ke têke ronayî navê wî pîroz ve. Xwedê îro wê mecalê bide xwişk-pirano wekî em bibine zarê wî. Çawekî xebera wî de lêkiriye divê ewî da ku heqiya wan hebe bibin zarê Xwedê. Şikir be ji navê Xwedê re. Kîjan dê bav gava zarê wan têkeve çalê yan tengasiyê xwişk birano wê neçe zara xwe çalê dernexe yan ji tengasiyê xilas neke. Îro wekî bi navê Îsayê nûranî xwişk birano ez dive em divne zarê bav Xwedê. Gelo tengasiya me de Xwedêyê ne hêhora me? Gelo Xwedêyê ne ew taristaniya nav me de bela keteke ronayî? Gelo ew Xwedê wê ne wekî neheqiya min bibaxşîne û min re pê Îsayê nûraniyê neheqiya min têke heqî, yê neheq bê hesavê heq bi navê Îsayê Nisretê şikir be ji navê wî re xwişk birano. Ewî padşatiya ezmana hîşt hat ser vê dinê bona min û te. Divê ew ezmana padşa bû lê ser dinyayê xulamek bû. Hat xulamtî kir, hat sava min û te xwişk birano, hat cefa kişand. Wekî ez te ve em wî bar bikin. Qebûl kin, gazî navê wî kin, weke ew me re bibe mecala jiyînê, mecala emir. Çima ne benda re wekî bende ser dinê bijî, emir derbas ke lê jiyîna wî tune be xwişk-birano. Rokî ew emir derbas dibe û here. Me gelek car ber çavê xwe dîtine gava Emrê benda tê ser dawiya wî edî xilas dibe, bende ça ber mirinê mehrem dibe. Ça ber mirinê çok dide xwişk-birano. Lê Îsa hat wekî em mehrem nebin ber mirinê. Îsa hat wekî em. Çok nedin ber mirinê, zi ser çoka me rake û bide seknandinê, bêje ez im emir, ez im rê rastî emir, ez im ew jîn. Dilê xwe de min qebûl ke, bar bike, gazî navê min ke, ez ê bême hewara te. Wê ji mirinê tê derbazê jiyînê bî. Ji taristaniyê tê derbazî ronayê bî. Ji neheqiyê tê derbazî heqiyê bî. Navê Xudan pîroz be xwişk birano, navê wî pîroz be heta hetayê. Sava rehma wî, sava kerema wî. Ha xwişk birano em ê niga dawa bikin, gazî navê Xudan kin. Bira Xudan dilê min û te de jî ciyê xwe bivîne xwişk birano. Wekî me re bibe mecala jiyînê, mecala emir. Wekî tu car ew heqiya ew neheqiya me neyne bîra xwe. Em bêjin Xudan, ça rohilet ji roavayê dûrtir e, isa jî tu bidî xatirê navê xwe neheqiya min ji min dûr xe û neyne bîra xwe. Navê Xudan pîroz be xwişk birayê me bira rehma xwe sava me bike sava mala me û zarê me bike bira rehma xwe sava miletê me jî bike xwişk birano wekî miletê me hemû kes rihê çavê wî veve bihariya xwe navê Xudan bîne dilê xwe de qebûl ke gazî navê wî ke wekî Îsa Xudan bibe mecala jiyînê sava miletê me hemûya jî. Şikir ji navê Xudan re xwişkbirano, werên em ber Xudan ta bin, serê xwe ber wî daynin, gazî navê wî kin xwişkbirano, dawakî bikin ber Xudan, navê wî pîroz be. Alêluya Rebê alemê kurê Xadêyî delal, şikir be ji navê te re Xudan Xadê min em razî ne bona rem û kerema te bavê ezmana ku te hindavî me de da kifşkirinê. Xudan emrê me rêberî ke Xudan bavê ezmana rêberî me bike xweyê min î şîrin. Ji taristaniyê me derbazî ronayê ke razî ne ji rem û kerema te razî ne ku tu bona me xaç bûy te gunê me hilda ser xwe tu me re bûy mecala jiyînê bavê ezmana şikir be ji navê te re Xudan tu mirî sê rojan diyarê miriya de may roja sisiya ji nav miriya rabûy Xudan wekî kê te bar bike ew nemire lê emrê her heyê bistîne. Navê te pîroz be xweyê min î şîrin razî ne ji te em bar dikin û dilê xwe de te qebûl dikin îsa ku tu Mesîhê Xwedê yî navê te pîroz be xweyê min î şîrin isa jî ez reca dikim Xwedan ku tu bidî xatirê navê xwe sava miletê me jî rema xwe bike xweyê min î şîrin rihê çavê miletê me jî veke miletê me rêberî ke bavê ezmana Wekî hemû kes bihariya xwe navê te bîne xweyê min î şîrin. Hemû kes çoka xwe ber navê te take Xudan. Hemû zar ziman îqrar ke ku tu Mesîhê Xwedê yî şikir be ji navê te re Xudan Xwedê min Îsa. Riya miletê me de tevî miletê me ve bavê ezmana. Şixulê yê xirab ji riya wî betal ke Xudan Xwedê min. Bibe mertal û piştovanê miletê me xweyê min î şîrin. Miletê me rêberî ke. Guneh şaşî milet neheq neheqtiya wî bibaxşîne Xudan gunê wî jê re guneh hesab neke lê bira ber bexşa navê te yî pîroz keve Xudan şikir be ji navê te re bavê ezmana kurê Xwedê yî delal sava vê nexweşiya hane ser topa dinyayê jî Xudan tu rehma xwe bike bavê ezmana sava wan hemû kesê ku îro tengasiyê de ne ki hewcê te ne ki gazî navê te dikin Xudan tu rehm û kerema xwe bike were hewara wan bavê ezmana Sava sêwiya û jinê biya rema xwe bike bavê ezmana tu bidî xatirê navê xwe Îsa. Sava xwişk û birayê me Xudan tu remê bike Îsa rêberiyê bike tu bidî xatirê navê xwe Ofsana kurê Xwedê î delal şikir be ji navê te re em razî ne ji rem û kerema te Xudan Xwedê min Îsa tu bidî xatirê navê xwe emrê me rêberî ke bi navê Bav, Kur, Ruhê Pîroz Alêluya Amîn. Ser çanda heyata Edlayî we re xwişk û biran û gelê ku derwanê têja, razîbûn navê Xwedê re, razîbûn Xudan re, seba rehm û kerema Xudan, wekî îro Xudan rehm û kerema xwe me dike, em dikarin xeberê Xwedê bibên xwişk û biran û razîbûn navê Xwedê re, wekî Xudan îro rehm û kerema xwe me dike, em dikarin disa xeberê Xwedê danasînkin, wekî hemû bende, hemû meriv, hemû ziman gişt bibên xwişk û biran û seba Xudanê me, razîbûn navê Xudan re. Alleluia. Xwişk û birayê şîran, çi Xwedê îro kiriye ser dilê min, ez dixwazim ciyekê pêşê xwe re bêjim, paşê me gişka re. Çimkî em gişk hewcê xebera Xwedê ne. Em gişk hewcê xebera Îsa ne. Bila navê wî pîroz be. Alleluia. Xebera Xwedê hat dibêje. Kitêba Zebûr, Kitêba Zebûr serê Kitêba Zebûr 119 xebera 150 hat dibêje. Xebera te çira gavêt min e. Xwişk û birêt min ê şîran, Lê kiriye xebera te çira gavêt min e. Çiqa lazim e em îro xebera Xwedê bizanbin. Çiqa lazim e em îro dilê xwe de xebera Xwedê xay bikin. Çiqa lazim e em îro xebera Xwedê dilê xwe de tovê ser hev kin ça Meryem, ça Meryem xwişk û birano lê kiriye xebera Xudan dilê xwe de tov dikir û ser difikirî. Lê pê wê yekê, tenê pê wê yekê em dibînin wekî Meryem hetanî ber xaç Tab kir, xwişk biran û razîbûn navê Xudan re. Razîbûn navê Xudan re. Bira Xwedê yalê me bike, bira Xwedê rehm û kerema xwe me gişka jî bike. Wek em îro bikaribin xeberê Xwedê dilê xwe de tov kin û ser bifikirin xwişk û birano. Çimkî her xebere Xwedê, her xebereke wî ewa jiyîn e. Her xebereke wî ewa emir e xwişk û birêt min ê şîran. Barbûna Xwedê, barbûna Xwedê bê xebera Xwedê ye xwişk û birêt min ê şîran. Em xebera Xwedê dibên, xibarbûna me tê şidandinê, razîbûn navê Xudan re, razîbûn navê Xudan re. Xebera Xwedê hat dibêje, Xwedê got derbekî, lê min du derba bîst, xwişk û birêd min ê şîrin. Bira Xwedê yalê me her kesî bike, nek tenê pê guhê xwe em îro bikaribin bibên, lê pê dilê xwe, xwişk û birêd min ê şîrin. Pê dilê xwe gelê gelê gudarin û pê dilê xwe em bikaribin îro xebera Xwedê bibên, vê mizgîniya Xwedê bibên, mizgîniya Îsa Mesîh, razîbûn navê wî re, barbûna xwe mizgîniya Îsa bînin. Çimkî xebera Xwedê dibêje, Dinya, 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 bibê xebera Xwedan, bibê xebera Xwedan. Îro Xwedê me gişka re dibêje, xwişk û birêt min ê şîran, gelê gudarvanê hêja, îro Xwedê dibêje, Dinya, dinya, dinya. Bibê xebera min, îro Xwedê danesîn dike xwişk û birano, pê hemû zimana, pê hemû zimana tê danesînkirinê xebera Xwedan. Xebera Xwedan giştiye serê her serê her miletî xwişk û birêt min ê şîrin. Razîbûn navê Xwedê re, razîbûn navê Xwedê re wekî Xwedê îro xebera xwe me re eyan dike. Xwişk û birêt min ê şîrin. Şagirtê Îsûs, şagirtê Îsa Petrûs got, Xudan, em ê ku de em ê ku de herin? Tenê xeberê jiyînê tenê cem te hene. Pes pê gilê xwe dibêjim xwişk û birêt min ê şîran. Em ê em îro ku de herin xwişk û birêt min ê şîran? Tenê xebera Xwedê, xebera jiyînê, xebera jiyînê tenê cem Îsa Mesîh ye. Razîbûn navê Xwedê re. Îro bira Xwedê yalê me her kesî bike. Bira îro yalê me Xwedê me her kesî bike. Weke em îro bikaribin Bifikirin kuraya wê xeberê de her kes bira dilê xwe de duşirmîş nebe wek ez îda vê yekê zanim, îda gihîştime vê ciyî, ez îda zanim, îda va min re ne lazim e. Xwişk birano ew Xwedê xweş nayê. Xwedê dibêje ez ê ruhê tî têr bikim. Kê tî ye ew were cem min. Ez ê ruhê tî têr bikim. Xwişk birano bira Xwedê bike wekî tîbûna me timê hebe hemberî Xudan xwişk û birêt min ê şîran. Xwedê xweş tê wekî em timê Hewcî xebera wî ne. Hewcî Xwedê ne xwişk û birêt min ê şîrin. Esa jî ça zareke me bê cem me bêje bavo bê îda ez ez vîya zanim îda tu min re nevêje ez îda vîya zanim tu îda min re ne lazim î. Esa jî pê wê yekê xwişk û birano hemberî Xudan wekî em esa dişimîn ji nebin razîbûnê bine Xwedê seba her xebereke wî ya seba her xebereke wî ya xwişk û biran çimkî her xebereke Xwedê ewa jiyîn e ewa jiyîn e razîbûn navê Xweda re xebera Xwedê xwişk û birano. Xebera Xudan aha dibêje, Karê karê Petrûs, şandiya Petrûs serê duda, serê duda xebera duda da, xebera duda da ha likiriye. Mîna dergûşit li ber bistên heyra şîrê spî rihanî da bin ku hûn bi wî xilasbûnê re mezin bin. Çimkî nivîsar e, wa te'ma şîrnaya Xudan hildaye. Razîbûn Xwedê re, xwişk û birêt min ê şîrin. Xebera Xwedê me re dibêje, heyra şîrê spî bin, heyra şîrê spî bin. Şîrê spî ew îro xebera Xwedê ye, xwişk û birêt min. Em gotî timî heyra wî şîrî bin, heyra xebera Xwedê bin. Hewcî xebera Xwedê bin, xwişk û birêt min. Ew bende dikare hewcî be, ew bende dikare hewcî be. Wek em serê xebera yekê dixwînin halê kiriye, De her cûre xirabiyê, derewiyê, dirûtiyê, hefsûdiyê û buxdanbêjiyê ji pêşiya xwe, ji pêşa xwe dawşînin. Paşê pey hîngê re xwişk û birano, pey wan yeka re ev benda dikare hewcî xebera Xwedê be. Wekî ew yeka îro cem min heye, Wekî ew gunê di vê dinê îro dilê min de dijîn, kirinê vê dinê îro dilê min de dijîn xwişk û birano. Ez nikarim hewcê xebera Xwedê bim. Ez nikarim hewcê xebera Xwedan bim. Lê xebera Xwedê me hîn dike, pêşî wan yeka gerek em dûrî xwe xin. Paşê hîngê em dikarin hewcî bin xwişk û birano, hewcî heyra şîrê spî bin xwişk û birano wekî bi ruhanî, bi ruhanî bilind bin, razîbûn Xwedê re. Tenê pê xebera Xwedê. Xwişk û birêz min ê şîran, pê xebera Xwedê em dikarin ruhanî bilind bin. Pê wekî xebera Xwedê ez hindikê zanim xwişk û birê min, ruhaniya min gelek sist e. Ev bendê xebera Xwedê timê kûraya xebera Xwedê de ne. Timê ser xebera Xwedê difikire, ew ruhanî bilind dibe, razîbûn navê Xwedan re, razîbûn navê Xwedan re. Îro Xudan îro xebera xwe danasîn dike, îro xebera xwe tê cem me, cem me ye xwişk û birano, em razîbûnê dine navê Xudan, em dikarin ser xebera wî bifikirin xwişk û birano, eva îro mizginî ye, eva îro mizginî ye xwişk û birano, mizgîniya mizgîniya ruhê me ye razîbûn Xwedê re, wekî Xwedê îro xebera xwe danasîn dike, wekî îro em dikarin xebera Xwedê bibên xwişk û birêt min ê şîran, gelê gudarvanê têja, bira Xwedê rehm û kerema xwe Me her kesî bike weke mîro bikaribin xeberê Xwedê bi rastî bi rastî bibên xwişk û birêt min ê şîrin razîbûna vê Xwedan re. Hezkirina wî gelek mezin e xwişk û birêt min ê şîrin. Hezkirina Xwedan gelek mezin e. Xeberê Xwedê ha jî lê kiriye xwişk û birêt min ê şîrin. Xeberê Xwedê ha jî lê kiriye. Xebera Xwedê hat ji kiriye Tîmafê serê sisiya xebera şonzda serê sisiya xebera şonzda hat li kiriye. Temamiya nivîsarê ji bîna ber Xwedê ye û kêrhatî ye bona hînkirinê, bona rastkirinê û şîretkirinê jîna rastiyê de. Wekî meriv merivêt Xwedê bêkêmasî be, bona hemû kirinêt qenc hazir sekinî be. Xwişk û birê binişînin. Xebera Xwedê lê kiriye li kiriye xebera xebera Xwedê bîna ber Xwedê ye. Xebera Xwedê bîna ber Xwedê ye. Xwişk û birêt min şîrin. Ez û tu ez û tu em îro vê xeberê hildidin destê xwe Xwişk û birêv min ê şîrin gelê ku darvanê têja ev xebera Xwedê bîna ber Xwedê ye. Razîbûn navê Xwedan re, razîbûn navê Xwedê re ez û tu em vê xeberê hildidin destê xwe, Xwedan îda tevî te û tevî min xeber dide. Xwişk û birêv min ê şîrin çiqa lazim e wekî ew xebera ser destê me pehe nebe, timê ser destê me be, timê dilê me de be xwişk û birêv min ê şîrin. Çimkî xebera Xwedê wekî em dibînin Wek em dibînin Îsa, Îsa hate cêribandinê, dikute yê xirab, nivîsar e. Nivîsar e, xwişk û birê min ê şîrin. Wekî ez jî, tu jî em bikaribin wê yekê bêjin nivîsar e, xwişk û birê min ê şîrin. Lê çiqa zanibe wek em bizamin xebera Xwedê û ser wî xeberî dudilî nebin. Dudilî nebin çi Xwedê me re lê kiriye, çi xebera Xwedê de hatiye lêkirinê, çi Xweda me re dibêje, wek em bikaribin xebera Xwedê bi baweriyê hildin dilê xwe, xwişk û birê min ê şîrin. Ser xebera Xwedê dudilî nebin. Gelek meriv îro dibêjin ewa tenê gilîne hatine lêkirinê, ewa tenê kitêbe hatiye lêkirinê xwişk û birêt min. Ew yê xirab îro isa dibêje. Yê xirab îro isa dibêje wekî bende ser xebera Xwedê dudilî be xwişk û birêt min ê şîrin. Yê xirab serê serî de hat nêzîkî yê wayî bû ku bi rastî ye xwişk û birêt min ê şîrin. Îro gelek gelek merivê vê dinê gelek bendê vê dinê Me re dibêjin, çima çima tu hat dikî, bi rastî ye xwişk birê wê çi be wê tiştekî din jî ha bike. Zanî ça xwişk birêt min ê şîrin. Bira Xwedê yalê me bike wekî em dudilî nebin. Wexta wexta pêxemberê Xwedê pêxemberê Xwedê Elyas. Gorîge çêkir, gorîge çêkir, xwişk û birêd min ê şîrin. Pêşa gorîge çêkirinê gote cemata Xwedê, ku wekî Xudan Xwedê ye, wî wî re qelex kin. Xwişk û birêd min ê şîrin. Paşê der pê kir, paşê dest pê kir gorîge çêkir. Dawa kir got Xudan, got Xudan, min giş hemû tişt kir pê xebera te. Pey wî yekê re paşê rem û kerema Xwedê ji ezmên pê hebû xwişk û birê min ê şîrin. Pey wî yekê re, tenê pey wî yekê re wek em pê xebera Xwedê dijîn, pê xebera Xwedê rê diçin, pê xebera Xwedê dixev ser xebera Xwedê dixebitin, pê xebera Xwedê dijîn xwişk û birê min ê şîrin. Bira Xwedê yalê me bike wekî em. Bikaribin bêjin Xudan, ez îro tenê pê xebera te min hemû tişt kiriye, razîbûn navê Xudan re xwişk û birê min ê şîrin. Ser xebera Xwedê du dilî nebin. Ser xebera Xwedê bifikirin xwişk û biran ez cihekî xwe re dibêjim. Paşê me gişka re. Zanî çi gelek car ez dişmîş dibûm. Ez dişimîş dibim Xudan, min ez tenê xwe de difikirîm Xudan, ez aqa dixwînim xebera te lê pakî fehm nakim. Pakî min tenê ew yeke xwe de fikirîm xwişk û biran û paşê Ruhê Pîroz min re got her xebereka min jiyîn e. Her xebereka min jiyîn e xwişk û birê min. Îro çiqa lazim e, çiqa lazim e xwişk û birêd min ê şîrin xebera Xwedê de xebera Xwedê de kûraya xebera Xwedê gelek mezin e. Xebera Xwedê wekî indurê dilê me de bijî xwişk û birêd min. Nek tenê ez bêjim nek tenê ez bêjim pê înterneta pê tiştê başqe bibêm na xwişk û birê min. Bira ev xebera ser destê min û te pehe nebe. Wî kuraya wî xeberê gelek mezin e. Wetê wek em ser bikaribin bifikirin. Wî xeberê de bijîn xwişk û birê min. Tenê hîngê ez ê bikaribim bêjim Ez ê bikaribim bêjim yê xirab ez ê bêjim nivîsar e ha nivîsar e. Razîbûn navê Xwedê re xwişk û bira min. Razîbûn navê Xwedê re Xwedê gote Mûsa ku Mûsa ev ê şiva destê xwe hilde tenê pê vê şivê tê bikaribî tiştê qenc bikî tenê pê vê şivê tê bikaribî şixulê min bikî xwişk û birêd min ê şîrin eva ew yek e eva îro xebera Xwedê ye Xwedê îro te re jî min re jî dibêje evî xebera min hilde ser destê xwe Tenê pê vê xeberê tê bikaribî şixulê qenc bikî. Tenê pê vê xeberê tê bikaribî rehê xwe xilas kî. Tenê pê vê xebarê tê bikaribî rê pêşa min rê herî xwişk û birê min ê şîrin. Weke ew xebera xwe tê îro destê min de tune. Dilê min de najî xwişk û birê min ê şîrin. Yan kêm dijî. Ez ê siz bim, ez ê zû bikevim. Bira rehm û kerema Xwedê ser me her kesî be. Weke em bikaribin xebera Xwedê îro dilê xwe de tov kin çem ça Meryem tov kir xwişk û birêd min ê şîrin. Kitêba Eyantî hatiye li kirinê. Kitêba Eyantî hatiye li kirinê xwişk û birêd min ê şîrin. Serê çarda serê çarda xebera şeşa de hat vêje. Hingê min dîna xwe day va mileketekî din ku ezman de difirî û mizgîniya wî ya heta hetayê hebû. Wekî ji mizgîniyê bide yêt rûberî dinê, awa gotî hemû mileta, bereka, zimana û cimata. Wî bi dengekî bilind digot, Ji Xwedê bitirsin û şikiriyê bidine wî, çimkî siheta dîwankirina wî pê re gihîşt, serê xwe ber wî daynin, yê ku erd û ezman, ber û avê dikaniya efrandane. Razîbûn navê Xwedan re xwişk û birêd min ê şîrin. Xebera Xwedê dibêje, dibêje, Mizgîniya Xwedê, mizgîniya xebera Xwedê destê mileket da ser ezmên difirî û digot, Serê xwe ber Xwedê daynin. Wekî xebera Xwedê bê danesinkirinê xwişk û birano. Ez îro gelo serê xwe ber çi dayntinem xwişk û biran birê min ê şîrin. Ez îro wadê xwe gelo dime çi xwişk û birêd min ê şîrin. Dîsa cîkê din ê eyan kitêba eyantiyê de kitêba eyantiyê de cîkê din ê hatiye lêkirinê serê Serê pênca Serê pênca xebera çara Xebera çara şagirtê Îsûs Şagirtê Îsûs Îhana ha got, Dibêje wexta min dît kes tune bû ev evê kitêbê veke ser ezmên divê ez gelekî serê çara halê kiriye. Serê çara ez ez jî kelek kel digiriyam ku yekî hêja nehate dîtinê wekî ewî kitêbê vekiriya û lê binêriya. Xwişk û birano dibêje ez gelek kelek kel giriyam. Razîbûn navê Xudan re xwişk û birê min ê şîrin. Gelo îro ez navêjim kele kel bigirî, gelo îro ez ber xwe dikevim wekî min rokê ev kitêba nexwendiye xwişk û birêt min ê şîran. Gelo îro ez ber xwe dikevim dilê min dêşe wekî min îro xebera Xwedê nexwendiye xwişk û birêt min ê şîran. Xebera Xwedê em zanin, em zanin jiyîn e xwişk û birêt min ê şîran. Gelê gudarvanê hêja bira Xwedê rehm û kerema xwe me bike em bikaribin xebera Xwedê de bişidin, em bikaribin xebera Xwedê dilê xwe de tokin, ser xebera Xwedê bifikirin. Ser xebera Xwedê du dilî nebin, xwişk û birê min ê şîrin. Gelek sozê Xwedê xebera Xwedê de hatine nivîsandinê. Weke em bikaribin wan sozê Xwedê, wan sozê Xwedê, xebera Xwedê têkine dilê xwe û ser du dilî nebin. Çimkî Xudan got, Ez timî tevî wan me, ez wan naylim, xwişk û birê min ê şîrin. Çima îro ez gerekî bitirsim? Çima îro ez gerekî ber xwe bikevim, xwişk û birê min ê şîrin? Xebera Xwedê me hîn dike. Xebera Xwedê sozê Xwedê ye. Xwedê Xudan me re dibêje. Xudan me re dibêje ber xwe nekeve, netirse, ez tevî te me. Xwişk û birêt min ê şîrin, ez çi dixwazim bêjim? Dixwazim bêjim wekî ez û tu em xebera Xudan de bişidin. Xebera Xudan de kûraya xebera Xudan de ser bifikirin xwişk û birêt min ê şîrin razîbûnê bine Xudan re. Razîbûnê bûne Xudan re ser xebera Xwedê du dilî nebin. Bira rehm û kerema Xwedê ser me her kesî be xwişk û birêd min ê şîrin. Eva yeke Xwedê kiribû dilê min. Seba vê xeberê, seba vê xeberê wekî ez û tu em îro bifikirin. Çiqas Xwedê xwe esîr û dime xebera Xwedê xwişk û birêd min ê şîrin. Gelê gudarvanê hêja, baweriya xwe Îsa bînin. Baweriya xwe xebera wî bînin, baweriya xwe mizgîniya wî bînin. Îro bi tene naveke dinê, binê ezmên de wekî meriv bikaribe pê xilas be. Isa li kiriye xebera Xwedê. Tenê navê Îsa Mesîh, tenê xebera wî ya me em pê wî te yekê têne xilaskirinê. Xwişk û birê binê şîran razîbûn navê Xwedê re, razîbûn navê Xudan re. Em bike bixebitin ser wê yekê wekî ilmê Xwedê, xebera Xwedê de tijî bin, xebera Xwedê de dewletî bin. Xwişk û birê binê şîran. Razîbûnê bine Xwedê, xwişk û birê min ê şênin her gav, her gav razîbûnê bine Xwedê. Çiqa navê Xwedê mezin e, çiqa navê Xwedê pîroz e, wekî Xwedê îro xeberê Xwedê sedanasîn dike, wekî em her kes bibin û razîbûnê bine Xwedê, xwişk û birê min ê şêrin, werin em çok din, dawa bikin, razîbûnê bine Xwedê, bê Xwedê ez bêjim Xudan, min bibaxşîne weke ser xeberê te car cara du dilî bûme. Bijim Xudan, yalîm bike wek ez xeberê te de timê bifikirim, wek ez xeberê te de timê tijî bim, razîbûn navê Xudan re. Amîn. Em dua bikin xwişk û bira birê min ê şîrin. Aleluya Bavê me yê erd û ezmanan. Razîbûn navê te re, şikrayî te re, Bavê me yê şîrin Îsa. Em razîbûn dine te, Bavê me yê erd û ezmanan. Em razîbûn dine te seva her xeberek te yê şîrin, Bavê me yê şîrin Îsa. Seva her xeberê te te wekî tu îro me re dibêjî, danesîn dikî Îsa razîbûn navê te re, wekî xeberê te me re emr e. Xeberê te me re jiyîn e Îsa razîbûn navê te re, razîbûn navê te re Xudanê min ê joran, bira her xeberek te, her xeberek te yê şîrin, Xudanê min ê şîrin, tu wan her xeberê xwe têke dilê me her kesî Îsa, wekî em bikaribin pê wan xeberê te bijîn, Bavê min ê erd û ezmana, wekî bawariya me bê şidandinê, wekî em bawariyê de sist nebin, Xudanê min ê joran, bira rem û kerema te, Ser me gişka be, ser zarokê te be, ser ser gudaya be xwişk û birê min razîbûn navê te re Xudanê min ê joran Alêluya şikrayî te re Xudanê min ê şîrin em bes nadine te razîbûnê dine te Xudanê min ê şîrin Alêluya bira navê te pîroz be bira rem û kerema te ser me her kesî be bi navê bav û kur û ruhê pîroz Alêluya Amîn. Ey şivanê qenc. Şivanê qenc tu yî. Dengê me dibîsî tu yî. Şivanê qenc tu yî. Dengê me dibîsî tu yî. Can ji bo me fîda kir tu yî. Deriyê ezmanan tu yî. Can ji bo me fîda kir tu yî. Deriyê ezmanan tu yî. Şivanê qenc. Şikir navê Xwedê re gelî temaşevanê hêja sa jî gudarvanê hêja û xwişk û birayê min e delal. Em îro dîsa şikiriya xwe navê Xwedê tînin. Wekî rast e cimeta Xwedê ew ê mecalê nastîne ku vê derê bicivin xebera Xwedê bibên. Lê Xwedanê me afrandarê erd û ezmên dîsa dergê xêrê vedike wekî xebera wê ye keremê awa gotî mizginiya wê ye padşatiya ezmana bê danasînkirinê wekî hemû gudarvana re bibe şadetî ku hemû jî mizginiyê bibhên û bicedînin xwe mikurbên rastiya Xwedê qebûl kin. Şikir navê Xwedê re. Îro Xwedê ev mecal daye ku xebera wî tê danasînkirinê, xwişk û birayê delal. Em niha bivînin Xwedan çi ji me dixwaze. Çimkî carana hene meriv ev ê pirsê didine min divêjin wê çawa be? Yan em hiviya çi bin? Yan ev çi hewal bû ku aha diqewime? Lê gava em kitêba pîroz dibînin qanûna ducarî, xebera Xwedê de nivîsar e, serê duha rêza donzda de. Xwedan Xwedêyê te niha çi ji te dixwaze, evdo? Kê hebî, xwişkî, birayî? Lema divêje, Xwedan Xwedêyê te çi ji te dixwaze, evdo? Xwedê tenê dixwaze ku tu ji Xwedan Xwedêyê xwe bitirsî. Hemû rêyê wî de herî. Wî hez bikî û wî re qulix kî, bi temamiya dilê xwe û bi temamiya nefsa xwe. Emir û qeyde qanûnêd Xudan xwey kî, kîjan ku ez niha li te emir dikim, ku bîn bona te qenc be. Na em dinêrin wekî Xudan çi ji me dixwaze, xwişk û birayê delal. Ya pêşê dixwaze wekî em ji wî bitirsin. Eva tiştekî qenc e, çimkî tirsa Xwedê, xofa Xwedê serê zanebûnê ye. Ya duda dixwaze wekî em hemû rêyê di Xwedan de herin, rastiyê de. Û em Xwedê hez bikin. Çi tê hesabê Xwedê hezkirin? Xwedê hezkirin tê hesabê ku merivê di pêşberî xwe hez bikî. Yê ku wekî merivê pêşberî xwe hez nake, ew Xwedê jî hez nake. Çimkî Yuhana nema xwe de dibêje, Divê Xudan dibêje du rû, wekî tu birê xwe divînî wî hez nakî. Tu min navînî, ça tê min hez bikî? Lema vê derê em gerekî zanibin, wekî em dixwazin Xwedê hez bikin, gerek em yê pêşberî xwe hez bikin. Xwedê re qulix kin, bi temamiya dilê xwe û bi temamiya nefsa xwe. Emir û qeyde qanûnêd Xudan jî xwey kin, Kîjan ku Xudan niha emir li me dike, wekî bona me qenc be ser vê dinya em dijîn. Bira navê Xudan pîroz be, şikir wî re be. Kitêba pîroz me re divêje, Rêberêd xwe bîr bînin, yêd ku we re xebera Xwedê gotine. Û dîna xwe bidine axiriya emrê wan û çav bidine bariya wan. Çimkî duhê îro û heta hetayê Xudan yek e û qenc e wekî îro dilê me bi kerema Xudan bişide, ne ku bi qeyde qanûnê xwarin û nexwarinê. Bona wê yekê ça nivîsar me hîn dike wekî em rêberêt xwe bîr bînin. Ji wan rêberêt me yek bav eşîrê me Aqûb bû, wekî donzdeh kurê wî hebûn û ew welatê Kenanê de ketibû ça mêvan wî welatî de dijît lê hat wext merivne firarî bûn hila hê Xwedê ew sozê ku wan re dabû miyaser nekiribû ew erd hila hê bin destê Kenaniya dabû miletê Kenaniya ku Xwedê Isa kir erdê wana ji wan istend dest neheqî û gunehêt wana û da Îsraêla îro em wekî divînin ku derê Îsraêl niha tê de dijî. Lema Xudan bav eşîrê me re got, wekî wê biketa xelayeke giran, Xwedê dergê xêrê vekir wekî cimeta wî awa gotî Aqûb û malbeta xwe va ji xelayê birça qir nebin. Em gava divînin xebera Xudan de nivîsar divêje. Ez loma dixwazim em ser wê serhatiyê hinekî bifikirin û îro bizanibin wekî ew ça şiklek mîna neynîkê ber min û ber te ye gudarvanê hêja. Wekî em xaxa jî zanibin em ça bikin wekî Xudan ça hingê Aqûb û malbeta wî va ji xelayê xilas kir, wekî îro min û te sa jî malbeta me va ji vê xezeva ku îro cimat jê ditirse, wekî em bikaribin xilas bin. Lema nivîsar divêje, ew kitêba destpêbûn serê çiltuda de ye. Nivîsar. Lê wekî em hinekî jor dixûnin, serê çilsisiya de, çilyekê de ha nivîsar e. Temamiya rûyê erdê bû xelayî. Ûsiv hemû ember vekirin û firote Misiriya. Ûsiv kurê Aqûb bû, wextê biratiya wî ew girtibûn firotibûne Misirê. Îdî derbas bûbû belkî êpêce wext, nêzîkî 20 sal ez nizanim, lê dixwazim bêjim êpêce wext derbas bûbû, îdî Ûsiv welatê Misirê de bûbû merivê di duda. Û vira em dinêrin wekî em berê xwe vekirin û genim difirote Misiriya û ew deng bela bû topa dinyayê. Wekî ser topa dinyayê hemû welatî de xela ye lê tik tenê welatê Misirê de genim heye. Û ji temamiya topa dinê dihatine Misirê, ji Ûsiv genim dikirîn çimkî li ser temamiya rûyê erdê xelayîke giran bû. Na îro rast e xelayî nîne lê li ser topa dinyayê navê nexweşiyê derketiye. Gelo em îro ku de herin wekî ew nexweşî îro neyê min û te nekeve. Vira nivîsar divêje Aqûb bihîst wekî Misrê de genim heye. Çimkî biharî ji bihîstinê tê, bihîstin ji xebera Xwedê tê. Aqûb gote kurê xwe, Hûn çi çavê hev dinêrin? Îro xwişk û birayê min, mal de em rûniştine, qenc e. Lê em îro çi çavê hev dinêrin? Eva dît nêzîkî mehekê ye ev deng bela bûye, lê belkî ez ça zanim Kê çi xeysetî bûye, hê xwe xeysetî da jî maye, nehatiye gihastinê. Ça çavê hev binêrin, mîna merivekî şaşbûyî nizanin ku diherin. Lê vê derê Aqûb jî divêje kurê xwe, divê hûn çi çavê di hev dinêrin? Û gote wana, Awa min bihîste ku li Misrê genim heye. Berjêrî li wir bin û ji wir me re bikirin ku em bijîn û nemirin. Şikir navê Xwedê re, wekî îro Xudan evê mecalê jî dide me, wekî min û te re jî lazim e, çimkî maşê guna dîsa diwekilînim, mirin e. Wekî em jî xwe mikur bên, ber Xudanê xwe ta bin, dilê xwe li ber wî vekin, rast bidine riyê xwe çi ku me kiriye û wekî em jî nemirin. Dehe birayê Ûsiv berjêr çûne Misrê ku genim bikirin. Lê Aqûb birayê Ûsiv Binyamîn yê lapî biçûk bû, tevî wana neşand. Çima? Çimkî digot, belkî qezîk bê serê wî. Çimkî Aqûb dîna xwe dayê de wekî Ûsiv tune ye, firotine. Kura nehatibû bavê xwe re negotibû wekî çi bûye. Tenê kinca wî anîbûn. Bavê xwe re gotibûn wekî eva kurê te ye, kinca kurê te ye, binêre wekî ketiye destê terewila rewra. Girtina kurê te dirandine. Û Aqûb gava kinca kurê xwe nas kir, ewî pê hesiya wekî rastî kurik ketiye destê terewila, lê nizanbû wekî kurê wî hindava bavê de rast xeber nedane û girtine kurê wî firotine Misiriya. Navê derê nivîsar wekî em dixwînin aha dibêje, Belkî qezîk bê serê wî. Loma kurê biçûk neşand, digot belkî ev kurê biçûk bimîne ça zureta wî hebe. Kurêt Aqûb hatibûn genim bikirin. Ew nadî çûbûne Misrê, tevî yêt mayîn, çimkî tenê ew nediçûn, miletêt mayîn jî, mervêt mayîn jî dihatin. Çimkî welatê Kenanê de xelayeke giran bû. Ça em niha bivînin topa dinyayê, wekî îro navê wê nexweşê bela bûye, hemû ketine halekî giran. Ûsif xaxa ser wî welatî bû, serwêrê wî welatî bû. Ez îro vê derê divînim hukmê wî welatî hatibû dayînê Ûsif re û ew derê embera ku wekî ku derê re genim gerekî derketa, ew hukm jî bin destê Ûsif de bû. Ez vê derê dizanim wekî Xudan ça hingê cimat ji xelayê xilas kir, Îro jî Xudanê me dixwaze wekî me bin hukmê mirinê xilas ke. Lema nivîsar dibêje wekî serwêrê wî welatî Ûsif bû, serwêr, serwêrê vî welatî jî ev dinya niha em dijîn. Serwêrê vê dinyayê jî Xudanê me Îsa Mesîh e. Xût ew sûret e, gudarvanê têja. Dixwazî bar bike, dixwazî bar neke. Wê bê waxt, Wekî hemû çok wê li ber wî ta bin, hemû zar ziman wê îqrar kin ku ew e Xudan û Efirandarê erd û ezmên. Lema îro bira ev yek wextê tu dibêy, bona te jî tu xaxa eneneke bivîne wekî sava em nemirin, me ra lazim e wekî em qebûl kin ew hizkirin û rem û kirina Xudane hindava me de. Ewî xaxa jî xurek difirote temamiya cimeta welêt. Birayê Ûsiv hatin li ber wî deveriya çûne erdê. Xudan îro dixwaze wekî em jî li ber wî deveriya bêne erdê. Çi tê hesavê deveriya li bêne erdê? Xwe mikur bên, xwe nas bikin, bên ber Xwedê ta bin, bên bêjin Xwedayê min, Ez ji diya xwe hatime dinyayê heta roja îroyîn min gelekî derew kiriye, min gelekî xapandiye, min gelekî tiştêd nerast kirine, gelek tiştêd binyata qalibanî hatine kirinê, Xudan dixwaze em wan yeka de tobe kin. Nivîsar dibêje Ûsiv birayêd xwe ku dîtin, Ûsiv birayêd xwe nas kirin. Îro ez tu diqeme em Xudan nas nekin, lê Xudan me nas dike. Ew zane em kê ne. Ew zane em xweyê çi binyatê ne. Ew zane me çi kiriye. Lê ew naxwaze ez bêm wî re bêjim min ev yek çi kiriye. Ew dixwaze wekî ez dilê xwe de poşman bim ji kira xwe. Lê bêm ber şadê Xwedê. Bisekinim ez wî gunehê xwe bidime riyê xwe wekî bona min hebe şade wekî min tobe kiriye. Lema dibêje lê xwe isa da kifşê yanê ew wan nas nake û tevî wana hêrs xeber da û gote wana hûn ji ku hatine? Carana eva jî îro Xudan me nas dike lê xwe meva nade kifşê. Em wî navînin lê ew me divîne kê tirsiyaye? Kê xwe veşartiye, kê dernakeve, gişt Xudanê me ve eyan e. Divê wana got, Em ji welatê Kenanê bona xurek kirînê hatine. Rast e. Îro xwişk û birayêt min e delal. Em niha dîna xwe bidinê de vira çi tê hesavê rast û binê wê rastê de nerast wekî merî vedişêre. Gava gotê de hûn hatine wekî cesûziya vî welatî bikin. Wana got, Em ji welatê Kenanê bona xurek kirînê hatine. Çima tu îro mala xwe de rûniştî? Tu karî bêjî, çimkî navê dengê nexweşiyê bela bûye û dîwan hikûmetê kiriye ser me, gotiye malê xwe de rûnên, kê ji mala xwe derkeve, Em ê wana ceza kin. Ewa qenc e, tu rast divêjî. Ûsiv birayê xwe nas kirin, lê birayê Ûsiv, Ûsiv nas nekirin. Hingê Ûsiv ew xewnêt ku li ser wan dîtibûn bîr anî û gote wan, Hûn cesûz in. Xwest binêre ka hilaçka birayêt wî ew kirêt xwe ye ku berê kirine yan hindava birayêt xwe de kirine, gelo dilê xwe de poşman in? Nas dikin wekî wana nerastî kiriye. Loma gotê de hûn casûs in. Ça îro mecalê dide. Ça Xudan îro me re bêje hûn gunekar in. Lê îro geleka re divêjî tu gunekar î. Divê na, min ew yek nekiriye. Min çi kiriye ez qe min kişeyî mirîşka xelqê jî nekiriye. Lê bi rastî ew yek ne rast e. Îro ez xwe xwe ez ê xwe bixapînim û tê xwe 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 bixapînî. Xudan zane te çi kiriye. Çavê Xudan ser riya me her gavê di me bûye. Ew zane, lê ew îro dixwaze weke em poşman bin. Loma vê derê hizkirin dilê Ûsiv de hebû hindava birê de. Lê Ûsiv zûska va, xwe biratiyê ve neda naskirinê, mecalê didê de çika hevana xwe nas dikin wekî wana wede de şaşî kirine. Gotê de hûn casûs in, hûn hatine ku cîkî sistiya vî welatî bibînin. Lê biratiya wî wî vegerand û gotê de, Na, xweyê me, xulamê te hatine xurek bikirin. Rast divêjin, zarê wana rast divêje lê dilê wana rast navêje. Em hemû kurê bavekî ne. Rast e, hemû jî kurê bavekî bûn. Em merivne şîr helal in. Wê bê niha kifşê çika şîr helal bûne yan na. Xulamê te ne casûs in. Ewî gote wan, Na, hûn hatine ku cîkî sistiya welêt bibînin, çimkî Ûsiv dîna xwe dayê de wekî evana zarê xwe de xeber didin, lê dilê xwe de rast nînin. Zar de divê em şîrhelal in. Lê gelo dilê xwe de jî şîrhelal bûn yan na? Lema Ûsiv dîna xwe dayê de wekî biratiya wî dilê xwe de rast xeber nade, derba duda diweklîne û divêjê de, Na, hûn casûs in. Hûn hatine wekî sistiya vî welatî bizanibin. Wana got, Em xulamê te donzdeh bira ne. Rast e, donzdeh bira bûne. Welatê Kenanê de kurêt bavekî ne, ev jî rast e. Yê biçûk niha li cem bavê ye, eva jî rast e. Lê yek jî îdî tune ye, avra ne rast e. Ça tune ye? Ûsiv dixwaze bêje, Wekî ez li ber we sekinî me. Ay wê rast vê yekê de bûya, wekî wana bigota, Em hindava yekî de jî xirav derketin. Me hevsûdî wî kir. Me çavnebiharî wî kir, wekî ewî hindava bavê de rast xeber dida. Kirê wî rast bûn, bavê ew kur hiz dikir, lê kirêd me xirav bûn. Ewî hemû diçû bavê re digot û me hindava wî de bêîsaftî kir. Me xwest bikujin. Ça îro gelek dilê xwe de geleka dikujin. Me hiz nekir, paşê me xwest wekî bifiroşine welatê ewê, Misirê. Û wî cûreyî lê vê derê em dinêrin wana rast xeber neda. Û gava gotin yek jî îdî tune, Ûsiv gote wana, Hema ev e ku min gote we, hûn casûs in. Çima? Çimkî hûn rast xeber nadin. Min çima îro xwest em hinekî ser vê serhatiyê bivînin, wekî îro min û te ra jî lazim e. Xudanê me xût sûretê Ûsiv e, Wekî haş kirêd me heye, lê ew dixwaze, gudarvanê têja, wekî tu jî te dilê xwe de çi kiriye, bira nek tenê zarê xwe de bêje, bira îro dilê te jî ber Xudan poşman be, wekî tu rastî şîrhelalî werê çi heye rast bêje ça vê derê wana Rast got, got lê xilaziyê derew kirin, rast xeber nedan. Lema wextê rast xeber nedan, Ûsiv hindava wan de hê hişk tevî wan xeber da. Ne ku dilê Ûsiv ser wan dêşiya. Ûsiv mecal dida wana wekî ewana tobe kin ji gunekirinê vegerin, rast xeber din. Û pey re wekî em dixwînin nivîsar dibêje, Hema ev e ku min gote we hûn casûs in. Hûn ê bi vê yekê bêne cêribandinê. Niha Xudan îro pê vê nexweşiyê nek tenê min û te, topa dinyayê dide cêribandinê. Çimkî me zarê xwe de digot em qurbana te ne Xwedê, lê dilê me de Xudan tune ye. Me Xwedê nas nedikir. Dilê me pey hebûka vê dinyayê ve, dilê me pey xirabiyê ve, dilê me pey çavnebihariyê, hevsûdê, kubariyê ve girêdayî bû pey diçû. Lê vê derê nivîsar dibêje, Hema bona vê yekê hûn ê bêne cêribandinê û pey re dibêje, Ez serê Faraon kim. Ça pê serê Faraon sond bixwe. Lê ez bar dikim wekî serê Faraon bona Ûsiv ça dehe kapêk jî nîbû. Lê vê yekê de dide ewna jî nizanin wekî ev sondxwarina Ûsiv ça hema sa sivikayî ye. Hûn ji vira dernakevin heta birayê we yê biçûk neyê vê derê. Ji nava xwe de yekî bişînin, bire here birayê we bîne. Lê hûn girtî bin ku aha gotinêt we ez bicêrbînim. Wana da rastî heye yan tune, çika hûn rast xeber didin yan rast xeber nadin. Îro vê dinyayê da jî rast xeberdan tune bû. Gişta hev dixapand. Gişt ser hev dizivirîn. Hetanê malê de mêr ser jin dizivire, jin ser mêr dizivire. Kur ser bavê dizivire, bav ser kur dizivire. Eva yeka hebû. Lema Xudan eva yeka kir me bicêrbîne. Dide me mecalê wekî em dilê xwe de poşman bin, ber Xwedê ta bin wekî Xwedê me jî bê ramê. Lê aha got, Hûn casûs in, hûn ê niha sê roja a kelê de girtî bimînin. Hetanê hûn ser hişê xwe de bên. Lê gava sê roja Ûsiv ew kirine kelê, nivîsar divêje dilê Ûsiv ser wan şewitî û got, Ez çi divêjime we bikin, aha bikin ku hûn sax bimînin, çimkî ez ji Xwedê ditirsim. Em bêjin xast bêje ez nînim ku we bikujim. Xeyset û binyata we yê we bikuje. Çimkî hûn dilê xwe naguhêzin, hûn rast xeber nadin. Gunê we yê we bikujin, gunê xwe nas bikin, tobe kin, ber bi Xwedê vegerin, wekî Xwedê pê xûna Îsayê Nûranî hemû gunehêt we efû ke. Heger hûn merivne şîrhelal in, bira ji birayêt we yek vê malê de bimîne girtî, Yêt mayîn, genmê xwe hildin herin bigihîjne mala xwe wekî neferê we nemirin. Gudarvanê têja, ez îro sa jî dixwazim wekî her kes me pê vê serhatiyê dilê xwe aneneke binêre. Ça Ûsiv mecala jiyanê dida biratiya xwe? Ay îro Xudanê me isa jî mecala jiyanê dide min û te. Wekî em ji binyata xwe ya gunekar ber bi wî bên, Ta bin li ber wî rast xeber din. Xudan wê me bê remê. Vira hêrsa Ûsiv ser biratiyê radibû tevî wana hişk xeber dida. Ne ku Ûsiv biratiya xwe hiz nedikir lema hişk tev wan xeber dida. Mecal dida wana gava wana rast xeber nedida hingê hêrsa Xudan ser wan radibû. Ez îro hemûya re evê elamkirinê elam dikim. Em îro çiqas zû temamiya vê dinyayê Ser hişê xwe de bê, poşman bin, ber Xwedê ta bin. Em giş ji kirêt xwe xirab vegerin, bêjin Xudan, tu me bibaxşîne. Em dixwazin rastiya te nas kin, wekî rastî me aza ke, ez bar dikim çiqas zû em vê yekê bikin, haqas zû ev bela vê nexweşiyê wê zû ser topa dinyayê here. Eva bira bibe bona me dersek, wekî îro em van tiştana dibihên, xewê de nemînin. Çimkî nivîsar divêje, Wext e em ji xewê hişyar bin. Niha xilasbûn hê nêzîk e, ne ku wê roja ku me bar kiriye. Şev gelek çûye, sive zelal dibe. Tu tobe kî, tu tobe nekî, yeke hemû kirinêt min û kirinêt te wê bêne ber ronayê, ber ronayê. Şev wextê diçe sive zelal dibe, hemû tê xuyanê. Lema dibêje were em usa bijîn çawa ronaya rojê, bê kûçiksantiyê, bê serxweşiyê, şerûdiyê, hefsûdiyê, heramiyê, em Xudan Mesî li xwe bikin mertal û guh nedine dilhavêjêt binyata xwe ye mervayê. Awa gotî pey xastinêt qalbê xwe nekevin. Bira dua Xwedê ser we be, bira Xudanê me ewê kerema xwe têke qapiyê we hemûya, malê we gişta de, edilaya Xwedê jî nava dilê we de bira padşatiyê bike. Amîn. Em ê niha duakê jî bikin wekî ew hizkirina Xudan me kaş ke, me ser xwe bengî ke wekî em pey Xudanê xwe birevin. Dayê Xwedê ser we be. Bavê me yê ezmana. Em îro şikiriya xwe navê te tînin. Xudanê me yê şîrin wekî tu meriv hizî Xudan. Çimkî te meriv xuliqandiye. Bavê me Îro ew ruhê ku nava me de ye xuliqdarê xwe dixwaze Xwedayê şîrin. Û tu zanî wekî meriv çiqas westiyayî ye Xwedan. Nezan e Xwedan, xalif ye Xwedan, lê tu îro didî xatirê navê xwe yî pîroz. Pêvî dengê ku te topa dinyayê daye elamkirinê, hemû meriva hişyar dikî û şedetiyê didî wekî tu heyî. Tê hebî û heta hetayê heyî şikir navê te re be. Bira agirê ruhê te yî pîroz kûraya dilê me de bişxule Xwedayê min. Bira çavê ruhê me vebin weke em Xwedan Xwedanê xwe nas bikin û xwe bavêjine ber piyê te nava emr û qeyde qanûnê te de bijîn Xwedayê min. Şikir navê te re be Rebî can. Çi hate gotinê Xwedayê min xebera te de weke em rêberê xwe bîr bînin Xwedan. Yêt ku îro me re xebera Xwedê dibêjin yan gotine Xwedayê min, em çav bidine emrê wan, Xwedayê min î şîrin, dîna xwe bidine axiriya emrê wan, bariya wan, Xwedayê min, çimkî duhê îro û heta hetayê tu yekî, tu nayê gastinê, Bavê min, tiştêt ku li ber çavan e ew natêne gastinê, lê tu Xwedayê min î şîrin, afrandarî herî zor î Xwedayê min, Tu rihî Xwedayê şîrin ku tu car nayê gastinê û tu îro remê dikî hemû mileta re şikir navê te re be em dişêkirînin û serê xwe ber xebera te ye pîroz datînin navê te yî pîroz bilind dikin û divêjin pîroz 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 Xwedan şikir te re be bav û kur ruhê pîroz amîn Xwedayê me amîn. Derê xabê te vekeriye Bi berxê xabê te jiye Derê xabê te vekeriye Bi berxê xabê te jiye Tevê dûy kibîne serî Hezkirina wî qebûl dike Hezkirina wî qebûl dike Tevê dûy ketîne serî Hezkirina wî qebûl dike Hezkirina wî qebûl dike Fazla wî ke ber me wî te û heta hetayê dadebe. Fazla wî ke ber me wî te û heta hetayê dadebe. Kê bitirse ji gotinên Xwedê û guhdariya Xwedê dike û guhdariya Xwedê dike. Kê ditirse ji gotinên Xwedê yê guhdariya Xwedê dike yê guhdariya Xwedê dike. Navê te ez ê belend kem, nav mileta da mezin kem. Navê te ez ê belend kem, nav mileta da mezin kem. Xwedan ez ê pesnê te bidim, heta hetay te ra qelex kem. Şikir navê Xudanê me gelê xwişk bira. De bira xêr û xweşî û edlaya Xudan li we hemûya be. Van rojê taxiriyê de wekî hûn cê xwe de sekinî bin, hîmgirtî bin, bê xof û bê tirs bin, gumana we ser navê Xudan be. Çimkî xebera Xwedê de tê gotin û dibêje, Yê jorin me re dibêje, wekî guman bin. Çimkî ew ê ku Xwedê de guman e, ew mîna çiyayê Sînayê ye, wekî tu car cê xwe nahaje. Merivê ku Xudan de guman, ew mîna çiyayê Sînayê ye, wekî yê jorin ber jêr bû ser wî çiyayî, çiya heliya, lê çiya heta niha cê xwe de maye. Gelî xwişk-biran, ez gelekî naxwazim dirêj kim, ez ê tenê kin û kurt cîkî bixwînim, tenê wê derê pirsê pêş de bê. Çawa bikaribin ew ê derecê derbas kin. Orşelîmê de li ber dergehê pês hewzek hebû. Mizgîniya Yuhana serê pênca rêza dida da. Ku Îbranî jê re digotin Beytsayda. Pênc hewzêt wê hebûn. Wan heywangehê de gelek nexweş paldayî bûn. Wê heywangehê de gelek nexweş paldayî bûn. Yê kor, şil û şat û kotî. Evana hîviya levketina ewî ava wê hewzê bûn. Çimkî car cara milyaketê Xudan dikete avê av li hev dixist. Pey levketina avê re kê berî hemûya bikete ewê avê ji nexweşiya xwe qenc dibû, çi nexweşî jî hebû. Li wê derê yek hebû Nexweşiya 38 sala bû. Nexweşê 38 sala. Ew ça sekinî bû 38 sala? Ecêb e. Îsa gava ew li wê derê paldayî dît, zanibû jî ku ew zû ve nexweş e, wî re got, Tu dixwazî qenc bî? Tiştekî hewaskar e ku divê Îsa zanibû ew zû li wê derê nexweş e û nêzîkî wî bû, wî re got, Tu dixwazî qenc bî? Gelî xwişkin û birano, ev xeber îro te re tê gotinê. Tu dixwazî qenc bî? Yê nexweş lê vegerand û gotê, Ez xulam, kesekî min tune. Pêşiya halê xwe dide kifşê û pismamtiya xwe, piştgirê xwe, xwe tenê dibîne. Ez xulam, kesekî min tune. Wekî gava av li hev dikeve, min pêşiyê bavêje hewz. Wekî ez qenc bim. Kesekî nabîne komekdar, xaxa jî sihet qewata wî tune. Ew yekî şil û şet bû. Heta ez hizî didime xwe, wekî xwe bavêjime avê, yekî din berî min xwe davêjê de. Ewî her tişt hûrgilî Îsa re got. Îsa jê re got, Rabe, berra xwe hilde û bigere. Negot, Ez piştgirê te me, ez piştovanê te me. Tenê xeber e gotê de, Rabe, nivîna xwe hilde û bigere. Pêra pêra ew meriv qenc bû, Berra xwe hilda û geriya. Gelekî serhatîke heweskar e. Çima Îsa çû wê derê? Yan xwe xwe zanibû 38 sala wira pal daye. Wî ve eyan bû. Ne lazim bû wekî ewî nexweş ji re şirove kire ev çi halî dane. Îsa xaxa nêzîk bû. Çima nêzîk bû? Çimkî Îsa zanibû ew tenê wê gumanê ye wekî tenê Xwedê dikare alîkarî wî bike. Wî da guman hebû. Ku da biçiya? Dibêje wekî kesekî min tune. Ne birê min, ne pismamê min, ne hevalê min, ne hogirê min. Kesekî min tune. Heger çira min bişxule, tenê gumanek vê derê heye wekî bişxule. Û gava evî ev kiribû dilê xwe bi sebir hîviya rojeke qencbûnê be, Xudanê ezmên ve eyan bû wekî kesek heyra demana qencbûnê ye û gumana wê yekê dane. Heta niha yek rojekê duda mehekê nexweş dikeve, bîna xwe teng dikin û nişkê ve dibêjin mirin min re çêtir e nek jiyîn û destê xwe her tiştî diqetînin. Gelî xwişk û bira, guman tiştekî rind e. Guman şermî nahêle mêriv. Bi guman hîviya roja hatina Xudan bin jî. Roja xêr û xweşiyê bin. Û gava ev meriva pak bû, gele meriva ev neheq kirin, çimkî ew roja şemiyê bû, roja şemiyê roja rehetiya cihûya bû. Gerekê tu tişt nehata kirinê. Lê Îsa meriv qenc kir. Îsa hingê çû cîkî xewle, yê wê derê girtin ew neheq dikirin û digotin, Neheq e ku tu îro rabî nivîna xwe hildî herî. Çimkî îro rojeke pîroz e, rojeke ezîz e. Pey vê xeberdanê re Îsa ew paristgehê de dît. Ji re got, Binêre, tu qenc bûyî. Di her re îdî guna neke, wekî hê tiştê xirab neyê serê te. Tiştekî ecêb e û gelekî hewaskar e. Çima jê re nişkê vasa got? Here, îdî guna neke. Çima ewî çi kiribû wekî ketibû wî halî? Gelî xwişk bira. Me va ne eyan e ewa çima nexweş ketibû. Lê wekî tiştê hê xirab nehate sêrî. Ewî negot here xwe ji nexweşiya vîrûsa merivê kotî wekî nexweşî ji hev hildidin xwe û dûrî wan bigire. Xwarinê baş bixwe, paqij bixwe. Ewî tenê bihîst ku Îsa jê re got, Here îdî guna neke wekî hê tiştê xirab neyên serê te. Lê ça guna neke? Çi ye gune? Yek dibê wekî Îsa wî re got, Here guna neke. Niha yek wekî te re bêje, Here guna neke. Gava jê re dibêjin, kesekî re dibêjin guna neke, divê wele ez gune nakim. Ez guna nakim. Lê gune çi ye? Gune her temiya Xwedê terbandin e. Gava tu qanûna Xwedê, temiya Xwedê, şîreta Xwedê naqedînî, îdî ew gune tê hesabê. Niha lê ça bikin wekî însan guna neke? Yan kaniya guna ji ku der tê? Ji ku tê gunekirin? Vê derê nav însên de du qanûn hene. Qanûneke rihanî ye, qanûnek jî qanûneke dem xwestin dilhavijiyê ye, mervatî ye. Bona wê yekê îro ez cîkî jî dixwazim bikine bîra xwe wekî ez du halî da me, du hala da me. Vê derê kitêba pîroz nema Galatiya serê pênca rêza şanzda da aha dibêje. Ez dibêjim bi saya ruhê pîroz bijîn Hûn ê xwestina binyata însên nekin. Mesele ça nekin? Xwestina binyata însên çi ye? Çimkî xwestina binyata însên miqabilî eksî ruhê ruh e. Lê ruh jî miqabilî binyata însên e. Niha gava van her du tişta didine ber hev, du fikir têne meriv. Fikrek qenc e, fikrek xirab e. Tu navberê sekinî, tu nizanî çi dijanî biqedînî. Nava du kevra de orta du kevra danî. Ev her du li hev nakin. Mesela çi? Kirê binyata însên wekî dixwaze bike. Dil xwastin, çav xwastin, her tiştî. Lê ruh, ruhê Xwedê timê tiştê qenc dixwaze te re bêje. Meriv nizane kîjanî bijbêre. Du fikir tên, du deng dikevine guha. Ev her du li hev nakin. Lema hûn nikarin xwastinê dixwe bikin. Lê heger hûn bi ruh têne rêberîkirinê, hûn nakevine bin destê qanûnê. Mesele, Qanûn hate dayînê ne xwe, ne dize, ne kuje, derewa neke. Lê gava dikevî bin vê qanûnê, qanûn aha dibêje gava tu van tişta bikî, ev gune têne hesabê tê bimirî. Lê ça nekim? Ez gerekê pêşê nas kim. Awa kirê binyata însên eyan in. Kîjan in? Wekî gune têne hesabê. Gerek em ser tiliyê xwe bijmirin û ji van nexweşiya xilas bin. Ne ku ez ji vîrusa birevim, a ji van gune ez gerekê birevim bitirsim nekim. Lê heta niha kesek miqabilî vê yekê tu qanûn dernexistiye ser da jî hê zêde dikin van guna didine kirinê. Lê Xudan vira me re dibêje. Evanan e kirê binyata însên. Bênamûsî, heramî, toltî, pûtparistî, pîresêrtî, neyartî, şer da, hevsûdî, hêrsketin, hevrikî, dutîretî, Cudetî, çavê xirab, mêrkuştî, serxweşî, kûçiksantî û çi ku mîna van in. Ez niha we re dibêjim çawa ku min pêş de jî we re gotibû, yêd ku van tişta dikin, padşatiya Xwedê wernabe. Evana toximê nava dilê însên danin. Ji kî derê wekî gune pêşta tên. Xudanê me got here guna neke. Çima tenê kin û kurt wî re got. Belkî wede tune bû jê re şirove kira. Belkî jî evî zanibû qanûn ji Mûsa da û nava wan de her rojê şemiyê dihate xwendinê zanibû navê van hemû tişta kiribûne gune. Lê çiqa qenc e wekî nava te de evana tune bin. Çi gerekê bikin? Vê derê Pawlos dibêje gerekê em çana wana ji nav xwe derxin. Çimkî Romiya serê hefta de em dixwînin ku Pawlos xaxa jî dibêje ez dixwazim nekim. Guna nekim, lê nikarim nekim. Gav ez dixwazim qencî bikim, ber qencî ve xirabî tê kirinê. Esa tê kifşê wek ez naxwazim bikim. Nava min de tê bêjî yek heye pey ser min dike, ez wî tiştî bikim çi ku ez naxwazim bikim. Wekî sane ew tiştê ku ez naxwazim bikim wî tiştî dikim, Vir tiştek pêş da tê. Weksana yek heye wekî zorê li min dike. Qanûneke guna nava min dane, wekî zorê li min dike, ez wî tiştî dikim çi ku naxwazim. Weksana ez hêsîr im, yek hukmî ser min dike. Ez çi merivekî hêsîr û belengaz im, kê min ji van tişta kira xilas ke. Lemo nama Kolosya da Serê sisiya aha dibêje. Awa xwestinê dilê xwe ye vê dinê bikujin. Em niha carana xelqê dikujin, meriya dikujin. Lê kitêba pîroz dibêje me em gerê çi bikujin? Wekî xirabî dernekeve, wekî ez sihet qewat bim. Çerxa min rast be, ber Xudan rast bim, rihê min pê Xudan şa be. Demek ez çi gere bikujim? Nek evdê pêşberî xwe gunekar kim. Nek xirava gunekar kim, çimkî ew jî gunekar e. Nava wî de jî qanûna guna heye, pey ser wî dike wek ew miqabilî te rabe, xirabiyê te re bixwaze. Ew xaxa jî hêsîr e. Ew çi dengî dibê, çi fermanê dibê, ew wî tiştî diqedîne. Niha em dixwazin ji wê yekê xilas bin. Çawa xilas bin? Vê derê tenê gerek em bizanbin bi navê Xudan xwestinê dilê xwe vê dinê bikujin. Bênamûsiyê, heramiyê, demê xirab, dilhavijiyê, timayê ku pûtparistî ye. Ev in sebeb ku xezeba Xwedê wê ser wan meriva da bê kîjan ku ne gurre wî dane. We jî wextek ew tişt dikirin, gava we nava wan kirêd xirab de dijît. Lê çawa bikin ji van xilas bin? Gava em wan tişta ji nava xwe derdixin. Ev in gune wekî Xudanê me gote wî merivî, Here îdî guna neke. Wekî hê tiştê xirab neyê serê te. Îro hûn dengê Ruhê Pîroz dibihên. Niha binêre pêşkêşa Ruhê Pîroz çiqa xweş in. Galatya serê 50 rêza 22 da da. Gava em wan tişta ji nav dilê xwe derxin, çi ku hate xwendinê, ev tişt nava me da bin, ez we re dibêjim. Xebera Xwedê dibêje, Tê nava agir re derbas bî, bîna dû wê kincê te neyê porê te wê nekizire. Çimkî Xudan, Xudanê te ye, wî got, Têla por serê te wê nekeve, bêyî min heta ez nexwazim. Vê derê guhê xwe bide ser gotinê Xudan ku dibêje, Berê Ruhê Pîroz ev in, Hezkirin çiqa xweş e, şabûn çiqa şîrin e, edlahî ça xêr xweşî ye, sebirkirin, şîrnayî, qencî, aminî, Milûktî, xwe girtin, hindava van tişta de qanûn tune. Ew ê ku para Îsa Xudan ketine, binyata xwe bi tevî temêd xirab û havija havijava ser xaç kuştine. Em ku bi saya re dijîn, rêberiya rê rih bimeşin, Em kibar nebin, agirê hev gur nekin, hevsûdiyê li hevdu nekin. Gava em aha bijîn gelê xwişk bira. Deqat vîrusê aha bên wê te nikaribin. Sedqat agir bê gurkirin porê serê te wê nekizire. Çimkî tu bin siya destê Xudan de dijî. Îro Xudan tenê te re dibêje, Netirse! Ez im Xudanê te. Tenê guna neke. Wekî dinê kirê min e. Ez ku bim tê li wê derê bû. Bira berê Xudan we hemûya da be gelî xwişk bira. Bira destê yê jorin ser we sî be. Wekî hûn wî nas kin. Û huba wî dilê xwe de xay kin. Zanibin wekî ewî gotiye, Heger diya te bavê te jî dest ji te bikişînin, ez tu car dest te nakişînim. Çimkî ewî emrê xwe ji ber emrê me ve da. Îro ezmên jî kêleka bav Xwedê, ew hîviya wê rojê ye, wekî rojekî bê. Me bibe wir çaye wî got, Ez we re rast rast dibêjim. Heger hûn min bar nekin, hûn ê nava gunê xwe de bimirin. Lê heger hûn bar bikin, ez sond dixwim we re, ez ku bim, hûn ê jî wir bin. Kîjan Xwedê ha soz daye wan meriva re kîjan ku bariya xwe tînin? Pêştirî efirandarê rehê me û Îsa ji nûra Xudan hatî xayê me şivanê me. Werin em niha bi hev re daha bikin. Gaziya xwe têkine mala wî. Hemû nexweşiya xwe wî re bêjin. Neçariya xwe wî re bêjin. Ew zane ew ê alîkarî me bike. Bira berê Xudan we dabe. Sifetê wî ser we gul de. Bira ken li ber devê we xe û beşera xwe li we xweş ke. Bimbarekiya û xêr û xweşiya wî ser we, zar û neferê we hemû xwişk û bira be. Amîn. Xudanê erd û ezmana, Bavê me, em gelekî ji te razî ne wekî te ev rê, mecal û dirb me re vekirin, em gaziya xwe têkine mala te. Ya Bavê erd û ezman, me nizanbû em tariyê de diçûn, xalifî bûn, bin siya mirinê de rûniştî, xof û tirsê de bûn. Ya Rebî, lê te Îsayê xwe ji nûra xwe, ji huba xwe me re şande dinyayê. Te rihê wî ber rihê me ve da. Te caniya wî ber caniya me ve da. Te dewsa me borcê guna kire stiyê wî. Ewî gunê me hildan ser xwe. Kuştin bir wê dinê çav kir û sofî rûbarî dinê derket Xudan. Mala te ava be wekî te em saya wî rûspî kirin. Gunehê me afû kirin. Lema mîro vê derê ne. Heger ew nîbûya, tu qulbende niha tune bû bavo. Em vê yekê fehm dikin niha. Lê niha gelek xwişka û bira hîvî kirine bavo. Ez zanim teva eyan in gava wana têlê dixistin, gava wana hîvî dikirin wekî alîkarî wan bê kirinê Rebî. Tu zanî Ser kîjan topraxê, ser kîjan texûbê erdî, welatî hewcê alîkariya te ne. Ya Xudan, tu bîr bîne wî evdî gava rabû pêşiya te got, Bavo, Xudan, neyê mala min. Tenê xebera xwe bişîne. Çimkî ez yekî gunehkar im. Ne layîq im wekî nigê te şêmîka min re bikeve mal. Neyê mala min tenê xebera xwe bişîne. Û Xudan tu gelekî hez dikî mêriv. Ew gotina wî te xweş hat û te got, Here bigihîje mirazê xwe. Te çi xwest te re hate dayînê, çimkî baweriya te mezin. Ya Rebî isa jî niha tu xebera xwe bişîne wan xwişka, wan bira re, wan evda re, kîjana ku hîvî kiriye wekî em bona wan dawa dikin. Xweşiyê bişînî, sihet qewatê bişînî. Yê cinivîna dane rakî ser piya, yê tengasiyê dane, yê dilşikestiye baristankî, Xwedayê min, yê xoftirsê dane tu wan qewat kî, ernaf kî, şûrê du devî bidî destê wan xebera xwe, mertala xwe bidî destê wan wekî bawerî ye ku bikaribin miqabilî nêtê xirab bisekinin. Ya Rebî tu sifetê xwe ser hemûya ji gul de, îsa ji ser hazira, gişka xêr û xweşiyê de xway kî, baweriyê de qewîn xway kî, bê xof, bê tirs, wekî roja hatina te rûspî ber te bisekinin, saya xûna te ya rêtî û wî dayê te yî ser xaçê. Bira navê te bimbarek pîroz be, Bav, Kur, Rihê Pîroz. Amîn. Min nizanî, min nizanî, min nizanî, min nizanî, min nizanî. Min nizanî paşiya jiyana min halê min perîşan bibe, min nizanî. Ez û birayê xwe li mala babê xwe bîn. Wek paşaya em dijiyan min nizanî Min nizanî qedr û qîmetê min lik bavê min hebî min nizanî Min nizanî piştî we ji mala bavê xwe derkeve wê halê min perîşan be min nizanî. Min nizanî, min nizanî, min nizanî, min nizanî. Rojek ji rojê Xwedê hatîn min got bavê min a tu nesîbê min û qismeta min ya li nav vê jiyanê lav mala me de tu bidî me min nizanî. Wezê biçim bigerim li nav vê dinyayê keyf û xweşiyê ji xwe re bikim min nizanî min nizanî wê halê me perîşan bibe min nizanî min nizanî qedr û qîmetê min mala bavê min hebî min nizanî min nizanî. Ez çûm li bajarê gurbetiyê Min halê xwe û malê xwe pîç kir bi tiştê xirabî min nezanî û ez ketim li nav wa kulana we ji birça dimiriya min nezanî. Hewar hewara min bî, min xwe gihand yekê ji xelkê wê bajarê, min got halê min tinîne we ji birça dimirim, min nizanî. Û ez çûm xebitîm li nav beraza daxwaziya min ew bî, we ji xarina beraza bixwim da we zikê xwe têr bikim, min nizanî. Min got xweziya xulamên li mala bavê min ew têr dixwin we ji birça dimirim min nîzanî min nîzanî qedr û qîmetê min li mala bavê me hebî min nîzanî min nîzanî min nîzanî min nîzanî wes ezîzê dilê bavê xwe me. Rojek ji rojê Xwedê Min got ez ê biçim bêjim babê min hat min efû bikî min qebîl ke wek xulamekê li ber destê xwe min nîzanî. Min dît û ez çûm. Babê min li ber derî destê xwe ji bo min vekirî, gotî min were ezîzê min a delalê min a min nîzanî. Rabî got xulama, rabin cilikê padşatiyê li kurkê min bikin, gustîla zêr bikin tiliya wî de. Pêlava paqij û nû bikin li piyê wî de, ji bo xatira wî va çêleka şer jê bikin em keyf û xweşiyê bikîn, minî zanî. Babê min got, Kurê min a tu mirî bî lê tu îro dîsa dijî, tu winda bî bî dîsa tu zivirî li mala bavê xwe, minî zanî, minî zanî. Qedr û qîmetê min nik babê min hebî minî zanî Ji bo wê tiştê we dibêjim we ma hûn nizanîn hûn nizanîn hûn nizanîn Rabe em biçîn bizivirîn nik Mesîhê xwe ma hûn nizanîn. Şikir Xwedê re. Bira edlaya bav Xwedanê me Îsa Mesîh tevî we hemûya be gelî gudarê hêja. Îro Xwedê mecal daye em xebera Xwedê bibên. Xebera rastiyê bibên. Kê ku bawar bike wê ew xeber nava wî de ber bide. Sewra jî ez hîvî dikim wekî em baweriya xwe berê xwe ber bi ezmên bikin. Bêjin ya Xudan te em xuliqandine. Te rê xwe daniye nava me de. Te alîkariyê me bike. Baweriya me zêde ke. Wekî ev çi ku tê xeberdanê em bikaribin sirrê wê fam bikin. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Îro ser vê dinê gelek zankok hene, mekteb hene, meriv dixwaze serwextiyê zanebûnê bivîne. Lê em zanin ew her tişt Xwedê dide. Wekî Xwedê nede, dayîna Xwedêyîn ve meriv tiştekî ji nikare bike. Wina yekê dêje Xwedê kîjan xweş tê, Xwedê zanebûnê didê, serwextiyê didê. Lê ew zanebûn serwextê Xwedê didê bona qenciyê, bona remê meriv bide xebatê. Sewra jî ez ji kitêba pîroz meselê Silêman de ez dixwazim bixwînim. Ev merivekî gelekî aqil, zane, bîlan bû. Ewî serrê Xwedê gelekî fehm dikir, Xwedê ber wî gelekî vekir bû. Ewî aqil zanebûn hebû cem û paşaxtê de çaxê Xwedê ber wî vekir, got ez ê çî min re ne aqil zanebûn, wekî ez ê ji bimirim yê bêfehmê ji bimire. Aqa hebûka wî hebû, heta roja îro merivê sa tune ne aqa xwe hebûk. Ez ê ji bimirim ça kesî dimire. Û çi ku ji Xwedê stendibû evî merî nivîsî. Evî merî rehetî nedît. Ew çi ku mejî wî reheş aqilî wî derbas bû ewî kir. Xwe re cenet jî çêkir. Lê paşextê de ewî fehm kir şabûn, hezkirin, yektayî nava Xwedan de ye. Bira navê Xwedan mezin be, bilind be. Aha nivîsare mesela Silêman serê 80 rêza 11. Çimkî serwextî ji lal û di re çêtir e. Û her tiştê dilê meriva di biha weke wê nabe. Serwextî wekî Xwedê dide. Nivîsar e ji dar û lila lala çitir e. Lal û dor ewna tiştekî gelekî qîmetlûn e ser vê dinê. Meriv gelekî dixefte wana wekî qazinç ke, top ke. Lê dibêje serwaxtî ji wan dirr û lalaz çêtir e. Her tiştê dilê meriva de biha weke wê nabe. Dilê însên de gele tiştê biha hene. Yekê re diqeme emrê biha heye, maleke biha heye, erebeke biha heye. Lê dibêje çi ku dilê meriya de heye weke wê ya nabe. Ew serwextiya wekî Xwedê daye. Çimkî ev meriva fehm kir wekî çiqa hebûka wî hebe, çiqa emrê wî baş derbas be, çiqa nav dengî wî hebe weke serwextiyê nagire. Û pey re dibêje ez serwextî firasetê de dimînim. Rastî, xaxa aqa serwext bû û firasatê de dimînim, firasata wî zaf hebû. Dibêje şîreta bidine cihala, firasatê ji bidine yê dilsax. Û nava wî de hebû ev firasetî û serwextî. Û dibêje femîna zanebûnê eyan dikim. Dixwaze bêje ev tiştana nava min de hene, ev her sê tişt, serwextî, firasetî û zanebûn. Û naka dibêje ez femîna wê dixwazim eyan bikim. Û naga vî zemanê me de gele meriv pey vî tiştî ketine, lê nizanin ewa Xwedê dide. Wekî Xwedê nede, Xwedê xweş neyê. Diqeme meriv xwe bivîne serwext. Meriv diqeme xwe bivîne xwe firsat, zane, rind xeber dide. Lê rojê bê, wekî ça ku Xwedê daye isa merî nede xebatê, wê bêje mîna Silêman bêje, boş û betal e, bê hanî bê jî bir, cefê rah dimîne. Îro gelekî lazim e însan fam bike wekî ew tiştê qenc, firasetî, serwextî, zanebûn, bîlantî destê Xwedê de ye û nivîsare kîjan Xwedê xweş tê, Xwedê ji wê re dide. Lê wekî Xwedê dide, Xwedê xwe hema hewa de nade, nade min wekî yan te em ça bixwazin sa bikin. Na, dide bona qencî ew bê xeftandinê. Û pey re aha dibêje. Xofa Xwedê xirabî jenandin e. Kibarî babaxî û riya xirab. Issa jî zarê mixenet ber çavê min reş in. Ewî rind fehm kiribû. Çimkî merivê Xwedê xof dike, Xwedê dide wana. Û dibêje, xofa Xwedê dijanîne xerabiyê. Ber çavê wî xerabî reş e. Lê îro ew xerabî ber çavê însan vî dinyayê de qenc e. Kîjan zaf xerabiyê dike ber çavê meriva qenc e. Lê vira xebera Xwedê me hîn dike. Xofa Xwedê xerabiyê janandin e, dijanîne, ber çavê wî reş e. Naxwaze bibîne û xêncî wira kubarî, babaxî, riya xerab. Xofa Xwedê nikare wan tişta bivîne. Çimkî Xwedê miqabilî wan tişta ye. Xwedê tevî wan tişta şer dike. Çi re tevana? Kê dikare xwe kubar ke babax ke? Weksan tiştek heye dikare kubar ke babax ke. Weksan tiştek ji Xwedê stendiye dikare xwe kubar babax ke. Lê xofa Xwedê dijanîne wan tişta. Îro Xwedan me hîn dike û ya çara vira dibêje esa jî zarê mexenet ber çavê min reş in Silêman dibêje. Zarê mixenet. Dixwaze bêje pê zarê xwe xweş xeber didî. Dibêjî ez te hez dikim. Hevalê xwe re qenc xeber didî lê mixenetiyê xeber didî. Silêman dibêje ew ber çavê min reş e. Wekî ber çavê meriva reş e. Ber çavê Xwedê reş e reş e. Wekî meriv nikare wî tiştî bive. Lê Xwedê ku ma bive. Sewra bira Xwedan serwextiyê bide min. Gelê gudarê hêja. Em vira çi dikarin hîn bin? Wekî em bicedînin xofa Xwedê nav me de hebe. Dema dilê me de pêkirê me yan şixulê me tiştek ku barî babaxî bê, nav me de heve dengê rê Xwedê, ewa ku barî babaxiyê ber Xwedê. Guhdarê hêja, xebera Xwedê nivîsar e, Xwedê keremê dide şikestiya, lê miqablî kubar û babaxa ye. Xwedê miqablî zarê mixenet e, ber çavê Xwedê reş e. Bila navê Xwedan mezin ve bilind be. Ez bar dikim, îro gele meriv dibên. Naga vê deqê dibên. Xwedê tevî dilê we xeber dide. Xwedê dike bîra we. Kîjan dermê we zarê mixenetî xeber daye tev hevalê xwe. Tev xwişka xwe birayê xwe. Kîjan demê dilê te nava te de kubar babax bûye ser kirê te, belkî ser hebûka te ye, belkî ser qewata te ye, belkî ser serwextiya te ye. Rind zan be. Ew tiştê heye nava te de qenc ewa dayîna jorin e. Ezmana daye û ezman ji dikare hilde. Xwedê daye Xwedê ji dikare hilde. Gava tu qewatî Xwedê qewata te hilde tê ça bikî? Tê ji ku bînî? Heye meseleke ha kitêba pîroz de, Tewretê de nivîsar. Merivekî qewat hebû navî Samson. Xwedê dabûye qewat. Ew qewat jî porê wî dabû. Levî merî gurra çavê xwe kir. Gurra xwestina dilê xwe kir. Çimkî dibêje, çav divîne dil haviş dike. Ewî dîtina çavê xwe û tevî dilê xwe qayl bû. Dê bavê wî şîret didanê ewî gurrê nekir. Çanaka gele cihal naxwazin gurra dê bavê xwe bikin. Û evî dest pê kir çi ku Xwedê xweş nedihat, çi ku Xwedê ne razî bi wî tiştî, ewî ew tişt kir. Ew merikî gelek qewat bû, yekê pê nikaribû. Xwedê ew qewat dabû bona cimeta xwe, bona cimeta Îsraêlê, wekî xilas ke destê dijmin. Lê ewî ew qewat bona xwestina dilê xwe da xebatê. Hate roj, ew dîtina çavê wî ew jî bû sebebê wî. Ew xwestina dilê wî ew jî bû sebebê wî. Pê zarê mixenetiyê ew kulfeta dîtibû ji miletê baş qe, ez ji dijminê xwe, miletê dijminê xwe. Û çi kir? Hal zewaca xwe kir. Ewê kulfetê bi zarê mixenetiyê çi kir? Xapand. Ewî sirra dilê xwe, sirra xwe ber vê kulfeta mixenet vekir. Û evê kulfetê kire mêrê mecalê. Qewata wî ji wî birî. Gava hate birînê, gelek car hilê qewata wî cî bû. Deng didayê digot rabe dijmin hat, ewa radibû ser xwe û koka dijmin danît. Lê gava sirra dilê xwe vekir, evê kulfetê qewata wî birî, pê meqesê. Û car dîsa dijmin hat got rabe, îrê hat gava rabû ew qewat lê çûbû. Ew qewat îrê tevîn bû. Ewî xwest ew qewata bide xebatê lê tevîn bû. Çira? Mane çi ye? Çira ev meriya kete wî halî? Çira dayîna Xwedê rast xebe neda xebatê? Çira ewî fehm nekiribû wekî gerî ji miletê xwe qîz bijbarta. Gura dê bavê xwe bikira. Ça nivîsar e xebera Xwedê. Zarno, gura dê bavê xwe bikin. Wekî çerxa we rast be, emrê we dirêj be. Û ew dîtina çavê wî, xastina dilê wî, ewa bire ber bi mirinê. Kete destê dijmin. Meriv gava dikeve destê dijmin gelekî çetin e. Ew meriya kete destê dijmin, girtin çavê wî derxistin. Stûnava girêdan. Û ewî miletê dijmin şa bû got dijminê me ketiye destê me. Li hevî dîsa daha kir got, Ya Xwedan! Cara paşê jî ez hêvî dikim ewê qewatê bide min. Ez heyfa çavê xwe wan derkim. Çira ev meriya kete wî halî? Çimkî xasna dilê xwe kir. Zarê mexenet jî lê xapand. Peyra dibêje, Şêwir şêwra min e. Firaset firaseta min e. Ez im bîlantî, qewat qewata min e. Zelal vira dibêje, Şêwir şêwra min e. Wekî ez dişêwirim ez ê evî tiştî bikim, ez ê herim evî tiştî xeber dim. Wekî ji xwestina Xwedê ye, destê Xwedê wê teve, mûberk wê hebe. Wekî ne ji Xwedê de be, wê betal be. Firsat firseta min e. Gava Xwedê nede ew ê firsatê. Tê nizan vî ku derê ça xeber dîn. Tê nizan vî ku derê xwe ça xweykî. Sewra bira Xwedan serwextiyê bide me. Dibêje firsat firsata min e. Dibêje firsatê bidine dilsaxa. Xwedê ji tevî dilsaxa şixul dike. Firsatê dide dilsaxa. Û pê re dibêje ez im bîlantî. Bîlantî ewna merine gele aqil in, hunermend in. Ez im bîlantî. Dixwaze bêje yê min xweş bê ez ê wê bîlantiyê bidim. Qewat qewata min e. Dixwaze bêje ev qewata nava min te de heye. Nava te de heye. Ew qewata Xwedê ye, ne ji te ye. Çimkî dibêje helay tu zikê diya xwe de bûyî. Min te ji bar te bû. Xwedan zanibû wekê ez ê mezin bim, kê bim, çi bim. Xwedê îrê min ji bar te bû. Wekî qewat daye, ew qewat daye bona qencî, alîkariyê, dildayînê. Bira navê Xwedan mezin be. Û pey re jî dibêje Pê min padşe padşetiyê dikin. Mîr qerarê di rastiyê didin. Pê min serwêrê serwêriyê dikin. Esa jî esilzade û hemû hakimê rast. Gudarê hêja, rind zanibe, xebera rastiyê dibêje, ewa xebera rastiyê ye, Xwedê dibêje. Padşe pê min padşetiyê dikin. Wekî Xwedan bixwaze fikra padşe betal ke, wê betal be. Heta Xwedê îzin nede, padşe nikare padşetiyê bike. Û ne jî serwêr dikare serwêrtiyê bike. Lê ew padşe xazilî ye, ew serwêr xazilî ye. Wekî xofa Xwedê nav wî de heye. Lê gava xofa Xwedê tune be, serwêrtiya wî, padşetiya wî ji wê betal be. Serhatiya vê dinyayê de em zanin gele padşe axiriya wan gele xirab xilas bûye. Pê kela kuştinê, pê serwêra gelek axiriya wan xirab hatiye xilaskirinê. Çimkî Xwedê padşe daye seklandinê wekî çi bike? Padşe xofa Xwedê hebe. Berî wê ber bi ezmên be. Esa jî ser wêr. Ne ku xwestina dilê xwe û dîtina çavê xwe. Bira Xwedan serwextiyê bide me. Û pey raha dibêje. Esa jî esilzade û hemû hakimêt rast. Ez hizkiriyê xwe hiz dikim. Yê bi dilê min digerin min dibînin. Îsa jî got, Yê bigere wê bivîne. Û dibêje ez hezkiriyê xwe hez dikim. Kê Xwedê hez dike, kê riyê Xwedê digere, ese wê bivîne. Bira navê Xwedê mezin ve bilind be. Ez naga dixwazim gotinê xwe ser ev de bînim û em dest pê kin dua bikin. Çimkî gele merev hîvî kirine wek em bona wan dua bikin. Gelek gelek in ez nikarim nav nav bidim. Gelek bona mala xwe neferê xwe hêvî kirine em dua bikin. Gelek bona zarê xwe hêvî kirine. Geleka bona nexweşê xwe hêvî kirine. Gelek bona tobe kirine hêvî kirine. Wekî neferê mala bavê wan a miletê wan tobe ke. Gelek hene wekî dixwazin îş Xwedan doxtirtiyê bistînin. Ev her tişt wekî we nivîsiye hîvî kiriye bona we dawa bikin gelê xwişk û biran. Gele zaf in û ez divînim. Diyana, Arîna, Daniyêl, Nîna, Karîna, Dîna, Aşot, Gulîzer, Gevez, Larîsa û ewna gelek nav hene nivîsar ez naxwazim yek û yek bixwînim. Hêvî kirine em divînin wekî xwestine em bona xemê wan dua bikin. Îsa ji xwe xwe jî got, Xemê kê hene bidine min. Hûn xemê xwe bavêjine ser min. Ez im bona we xem dikim. Ez im destê xwe dirêj dikim. Yê bi bariyê xwestiye wê bi bariyê ji bistîne. Lê wekî barî tene pêşê bêje, Ya Xudan bariya min zêde ke. Bide wê bariyê, wekî ez bi bariyê ji te bixwazim. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve û bar bikin. Geleka îrê ba stend. Çimkî dêje yê bar bike wê bistîne. Yê bigere wê bivîne. Yê derîxe ber wî vê bibe. Bira navê Xudan mezin ve. Amîn. Em dua bikin. Ya Xudan, Efirandarê erd û ezmên, em pesnê navê te din ji kirê dine navê te Xudan. Te yî bavê me, te yî bavê remê. Me tu nas kirî û em zanin te yî Xudanê Xudana. Te yî Efirandarê erd û ezmên. Destê te însan xuliqandine. Hemû milet, hemû însan, hemû qebîl, hemû bereke te xuliqandiye Xudan. Ti gişta ji hez dikî. Ti firqê dananî nava meriva, ij kîjan miletî ye, ij kîjan olê ye, yan ij çi qebîlê ye, ij çi berekê ye. Ti hemûya ji hez dikî. Te xaxa got, kîjanî bi navê min Îsa te got, Gazî min ke ez ê wî va bême eyankirinê. Nage ev xwişk û birayê wekî hîvî kirine em bona han daa dikin. Bona tobekirinê, bona doxdirtiyê, bona remê, bona qenciyê, bona serwextiyê, bona firsatê, bona bariyê Xudan em tîne destê te. Çimkî dila te ene nedikî. Te ve her tişt eyan e. Em wan merivan nas nakin, lê te nas dikî Xudan. Çimkî te xuliqandiye, ya Xudan. Bira navê te mezin ve bilind ve. Bira ew xûna te rêke emrê yekê de deya neçe. Bira hemû jî te nas kin. Bira hemû jî têkevine wê xana te kîjan te hazir kiriye. Wê xebera nava xebera te bijîn nav xebera te. Bira navê te pîroz be. Şikir navê te re. Em hemû xemê xwe, derd, kulê xwe Xwedan, her tiştî, nefer, mal, zarê xwe, miletê me Xwedan, werê hewarê Xwedanê şîrin. Tim û berke, bira navê te mezin ve bilind ve. Şikir navê te re, Bav û Kurê pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te pê emrê te ve. Ça ezmana ser ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, ça em bibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe cêrbandinê, ji yê xirab xelas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ne heta hetê. Amîn.